Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV. Îşev dîsa ez û hevkarê min Birêz Ebdulbaqî Huseynî û du heb hêja mêvanê xwe em ê rojeva Rojavayê Kurdistanê ji bo we binirxînin. Helbet tê biniyê we û şîrovê we û her wiha pirsên we tê bernama me dewlemend bike. Pêşiya ku em bernama xwe dest pê bikin kurte vîdeoyekî me heye em ê Kurte vîdeo xwe nîşan bikin û paşê hevkarê min Ebdilbaqî wê mêvanê me bi we bide naskirin û paşê jî em ê dest bi bernama xwe bikin. Berê kerem bikin em aniha pir. Belê, birêz mêvanê me Mehwe Şêxî tu bi xêr ser sera ser çava re hatî. Her wiha mêvanê min ê duhem Îbrahîm Banar Elî siyasetmedar cenabê te jî bi xêr hatî. Mamoste Elbaqî tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava. Spas. Pêşî em mêvanê xwe bi temaşevanê xwe bidin naskirin, paşî jî em derbazê bernama xwe bibin. Kerema xwe eger wana bidin naskirin gelek baş dibe. Spas Kek Mîrza, temaşevanên hêja, temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin û bi her du mêvanên xwe yê ezîz, xwişka Delal Mehwe Şêxî û her wekî dî jî mamoste Îbrahîm Pinar Elî. Ez ê kulnekî kurtejiyana her du mêvanên ezîz ez ji we re bixwînim. Mehweş Elî ji xelkê me ya Rojavayê Kurdistanê ye, ji bajarê Amûdê ye. Xwendina xwe wek endezyara elektrîkê xelas kiriye. Wekî dî jî çalakvan e di gelek wara de bi taybetî di warê jinan de berevaniyê di ber jinan dike di gelek platforma de her wekî dî jî di warê siyasî de jî çalak e. Îro ro li bajarê li Almanya dimîne. Ew jî wek hemî Kurdên Rojava penaber bûye û hatiye Almanya. Gelekî derbarî te negot Mehweş Xan eger tiştekî zêde li cem te dixwazi lê zêde bike paş derfet heye yanî. Gelekî spas wilo bes mamoste zêdî wilo tune. Temam dest xweş. Mamoste Brahîm Pinar Elî her wekî li ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ji bajarê Qamişloyê ye. Karekî siyasî ji demeke biçûk dest pê kir, ji sala 1990 de bûbû endamê Hevgirtina Gel, partiya herî navdar bû di wê demê de. Paşre ew partî bû du partî, yek partiyek jê hat veqetandin navê Partiya Yekîtiya Kurdistanî bû û endamê wê jî di wê de. Her wekî din ya kew jî mesela me yê Kurda li Kurdên Rojavayê Kurdistanê gelek cara partiyê me ji hevdu vediqetin. Piştre bû endamê Partiya Gelê Kurdistanî. Îro ro ew wekî din jî nûnereke di hundirê ENKS'ê de li welatê Skandinavya. Îro ro li welatê Nerwij dijî Kek Îbrahîm li cem me yê. Wekî din jî çalakvan bû di warê folklorê de û şanoyê de. Ji sala 1999 de bû derhênerê şanoyê di Koma Xelat de. Koma Xelat di komek folklorî bû gelkî navdar bû di Rojavayê Kurdistanê de. Ewî heft şano derhêner kirine. Wer wekî dî ji sala 2013 li filmekî bi filmekî de beşdar bûye wek aktor, wek derhêner an jî alîkarê derhêner. Navê film Zinar û Nazê bû. Dême kek Nîm Mîrza tê fêdeyekê baş ji kek Îbrahîm bike he di warê çandeyî de çi di warê siyasî de jî. Baş e serçava xêr hatiye. Etisab ez bi derbarê herêmê banê. Ew bikin ka ka di warê hunerê de ji me re çiqas ege hunera siyasî û ji mîna hunera wî yê dinê be dê baştir be ji min re. Belê. Ez yekser em derbazê mijarê xwe bin carek din ji her du mêvanê xwe re em bêjin hûn bi xêr hatine em derbazê mijara xwe bibin. Mijara me ewilê. Çûna Ehmed Şer'a bo Tirkiyê û encamên hevdîtinên wî li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û her wiha em ê behsa ka encamê wan hevdîtina çi pêk hatiye ya jî çima çû wê em ê wî ew bikin lê tiştê ku em dixwazin serî de bêjim her çend Tirkiye dixwest ku Ehmed Şer'a pêşî biçe ba Erdogan, biçe Tirkiyê, lê Ehmed Şer'a bi awakî maqûl nîşan kir got pêşî ez Ereb im. Çû çû Siûdiyê li wê bi Siûdiyê re xeber da, li wê hevdîtina xwe kir û her wiha Siûdî alîkî wî yê dinê jî heye di nav dewletên Ereba de dewletekî herî dewlemend e ku dikare ji wê pere jî ji wê alîkarî jî bigire. Lê piştê wî çû Tirkiye em dizanin di pêşî de Serokê îstixbarata Tirkiyê çû wê berpirs wezîrê dervayê Tirkiyê çend car çû Şamê hat. Lê di dawî de helbet em em ê behs bikin ka ew kî di encama wî de çi bûye. Lê paşê jî çû ba Erdogan. Lê enha ji we ji cenabê we dipirsim Mehwêş xanim Ji ber ku xanimeke navbera me her sê de ye, ez dixwazim wek kesekî bêteref ku çalakvanekî ya ewkekî siyasî ku ku li haya wî ji ewkê Kurdistanê heye, ez dixwazim jê pirse bi dîtina wî Ehmed Şer'ê bo çi çû Tirkiyê û çi encam da hevdîtinê wî yê Tirkiyê de? Êvar baş mamoste, êvar baş we roj temaşevana gişare û gelkî spas ji bo vê xwendinê û ji bo vê vê diskusyona ana em pêk tînin. Bi gumana me yê me dixwazim destpêkê dibêjim wexta Ehmed Şer'a çû Siûdiyê ne ji ber ge Siûdiyê Ereb bû. Ez bi texmîn Ehmed Şer'a hay wî gelkî ne hay wî gelkî gelkî înaniya îna bi erebtiyê nayê yanî ew ji wilo dûrtir mesela wîna a misilmantiyê ye. Sa wexta çû Siûdiyê destpêka piştî ew konferansa ak navê îna konferans Nasr çû Siûdiyê ji bo wê şaştiya ew di serê xwe de dîtin û şaştiya Beşar el Esed ketê û xwe qut kir ji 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 himêza erebî û te'delê hat xwe kir himêzin din de wîna xwest wê şaştiyê vegerîne. A di dua dî Siûdiyê Dîsa vedigere rêveberiya mintiqê dike yanî bi destê Emrîkana bi destê Xerbê Siûdiyê vedigere rola xwe îca baş dilîze. Rabû Ehmed Şera wê here Siûdiyê ji bo bê ji bêva ez ê vegerim têkiliyê xwe neh bi bi mintiqê re vegerînim û û himêza Erebî a herî rasttirek vegerê û bi taybet jî li ber Siûdiyê wê alîkar bi pê re di avakirinê de wê bi pera alîkar be û Siûdiyê wek me got rolek gelkî mezin ji aliyê Amerîka û Xerb de kare bilîze kare şer'iyeta xwe bistîne kare alîkar be. Bes miqabilî wê jî Ehmed Şer'e divê here Tirkiye ji ber ku eslen Tirkî dibê me Ehmed Şer'e giyand Şamê. Tirkiye Mu'temer Nasr û Dikaribê Tirkiye jêr ser hev anî. Ew çend fesailê viyalî viyalî yê di bin destê Tirkiye de Tirkiye jêr da hevdû û birin Şamê û kirin Qesr Cemhûrî de û şer'îye danê û jêr got reîse. Fe mecbûr e here Tirkiye. Bes bi texmîn bi gumana me Ehmed Şer'e ne gelkî bi dilê xwe dire Tirkiye bes mecbûr ji ber ge hîn di bin destê Tirkiye de yê û mecbûr jî hinek tişta pêk bîne heya ge karibe xwe xelas ke ez wilo dibînim yanî. Ji ber ge eslan Ehmed Şer'e wexta hîn li Idlibê bû bi hikûmeta Enqazê re bû. Ehmed Şer'e û Tirkiye ne gelkî wqa dostê hev bûn. Yani orta wan baş nakokî hebûn. Mistedê guhertin di siyaseta çêdibû, zurûfa çêdibe, giyandina wî Şamê dikaribê yani Tirkiye alîkar bû. Çû Tirkiye. Ez dibêm çû Tirkiye heyana hîn gelkî ji me gişar zelal nebûyî bê Tirkiye jê yani wê gelo çi jê derketiye. Tirkiye gelek tişta jê dixwaz. Tirkiye dixwaze ki Ehmed Şer'ê bin destê wî de be. Tirkiye dixwaze Sûriye bibe jêr wilo wek cîkî gulo seyranê her rû bê û kêfa xwe çi bixwaze bike qewadê eskerî çêke, avakirina nehkî şerîkatê wê bên bikin, mesela Kurdî bi rengê xwe ew safî bike, Kurda bide alî bi navê Qesed gelek tişta yani heya nakokiyayê dorta ez wê û İsraîlî wê diriya Sûriya re xilas kê bes ez dibêm heya ana hîn Ehmed Şer'a baş radigire yani tişta ana wek me bihîz diriya axbara û tiştarên wal dawa qewaidê eskerî dikil hundirê Sûriya. Heya di sehra di badiya wê de di qubleyê Şamê de ez nizanim ana tê xuyanîkirin dibê ne gelkî ew dirust e bi texmînem dê belkî İsraîl ne gelkî qebûl bike ku Tirkiye qewaidê xwe yê eskerî ji binya Şamê çêke belkî Tirkiye nikaribe di hundirê sehrayê çêke ji ber gi Daiş heye ji ber gi tehaluf heye fe encam hîn gelkî xuyanî nekiriye bes Yani pê re pê re wê bê xuyanîkirin heya gi xuya bibe bê mewqif mewqifê xerb û bê şer'e wê çi hikûmeta wî derkeve ev hikûmeta gi navê ne hikûmet tesrîf e'mal e. Belê gelekî spas. Em ê ez ê car din werim ba cenabê te. Ez ê binêrim ka Kek İbrahîm di vî mijarî de çi dibêje paşê jî em ê pirsê xwe dubare bikin. Kek İbrahim cenabê te çi dibêje va Mehweşxan dibêje Ehmed Şer'î mecbûr maye dixwaze anha çû ba Siûdiyê ji ber ku Siûdiyê dewletekî ku nav dinyayê de ewkî wî heye peywendiyê wî zêde ne û carek din dixwaze bêje her çend bi xwe wek eqil eqilê wî û erebîtiyê ew zêde nîne dîsa jî çû ba Siûdiyê ku jê re bêjin eva dîsa ewkekî erebî ye, dewletek erebî ye, kesekî erebî ye, xwe li erebîye xwe li erebê digire. Lê û paşê jî ji wê çû ba Recep Tayyip Erdogan dibe Mehwîşxan dibe divê her çend dîsa ji Tayyip Erdogan nexweş be jî lê di berê de nakokiyê wî jî hebûye lê dîsa jî mecbûr bûye ku ji van peywendiyên hayê heta ku gavekî pêş ve bavêje ji bo wî jî mecbûr bû çû ba Tirkiyê lê encama wî ji bo te evana tev çi dibêjin bi rastî wisa tu jî wisa difikirî ku ku Ehmed Şer'a mecbûr e dixwaze xwe hinekî ew bike heta ku gavekî bavêje pêş ve bavêje çû çû Tirkiyê. Silav û rêz ji we teva re gelî hevalan û taybet ji hemî karmendê ê Pay TV ve û hemî temeşevanê ê ku îro anaka li me guhdar dikin. Bi rastî yanî çûna wîna li Siûdiyê û li Tirkî ev her du dewletê zêl bihêz di hundirê Rojhilata Navîn de ne yanî. Mesela şer e em tev dizanin û ev zilamaya wek dibêje Xelîcê gelek medarisa ye yanî. Yek jê medresa Munezamatê Qaîdê û ya din a Daîş û hatiyê Cebheta Nisra û heya aneka îca navê wîna ji Colanî bûye Ehmedî Şera. Yanî îdeolojîk, felsefak îslamîkî miteşedid di serî wî de ye. Erê hatî guhertin wek dibêje tîpê wîna, rengê wîna bi wek dibê bedl û gerefêt lê kirine bes mejî zehmet e insan ku mejiyê wîna bi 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 dehê sala xwedî bûbe ser îdeolojîkê ya felsefakê wilo bi zûtirîn wilo bê guhertin. Nerîna min de zûtirîn nayê guhertin. Û mesela îslam û urûbetê bi hev girêdayî ye. Ji ber ku ji destpêkê ji berî 1400 salî di wextê ereba dest bi wek Sûrî û Iraq û Rojhilata Navî hat dest danî ser, ew dibêjin fituhat lê ne fituhat bû xezewat bûn, hatin dest danî ser mentiqê bi navê misilmantiyê tê hatin. Ji wî çaxê dijberî 1400 salî di heya anhaka misilmantî û erûbet bi hev girêdayî ne. Çûna wîna li Siûdiyê jî wek me got mesela erûbetê tê de heye û ya a herî giring Siûdiyê dewletekî zelbihêz di mentiqa Rojhilata Navîn de û di nav dewletê Ereba de jî. Ew yekê û Misir jî her du dewletê her du ê zerbihêz in di nava dewletê Erebî de di nava camia Erebî de. Ew mecbûr bû ku her wir û Siûdiyê ew kişand cem xwe ji bona ku wek dibêje berî anhaka Sûrî ketibû nav lepê rejîma Îranê de. Yanî rejîma Îranê ji wexta ku Havlesed mir û ku layê wî. Bişar Esed wî Sûrî xist bin destê xwe û ew bû serokê Sûrî. Ji wê rojê de Sûrî temamê xwe bû wek wîlayetekê, wek muhafazakê tabiê rejîma Îranê. Siûdiyê gelekî ji vê naditirse. Ji bo vî hawî şerh kişand cem xwe got ji bo ew bandorê li ser bike û Sûrî nebe wek carek din nemûnak din têkeve destê Tirkî dî dîsa. Erê her du dewlet wek tu yê misilmanê sinne ne, heger Siûdiyê be heger Tirkî be lê sîraek di nav wana de heye. Mesela erebiyetê ew dihesibînin nu Sûrî dewletekî erebî ye di nava hundirê camîa erebî de ye, divî be ji hundirê sînorê dewletê erebî dernekeve û tecrîba dîsa nekerire wek weke destê Îranê têkev destê Tirkî de. Û teban Tirkî jî dev ji vêna naqere, Tirkî jî dewletekî wek dibêjî zilhêzekê di hundirê Rojhilata Navîn de û dewletekî di hundirê Hilfê NATO de ye. Quwetek wê yanî eskerî gelkî xurt heye û iqtîsatekî gelkî xurt heye di mentiqê de û ya herî giring go sînorê wê bi Sûrî re qisûrê efû bikin ji Dêrikê heyanî Lîwa Iskenderon dora 900 kîlometr zêdî 900 kîlometr heye sînorê wê bi Sûrî ve. Evaya bêhtir firsetê derfetê didê dê go tedexulê bêhtir bi Sûrî dibike. Û wek ku hûn jî zanin ji roja ku ev şoreşa ku li Sûrî derket ji 2011 de ji wî çaxî de destê Tirkî di Sûrî de heye. Gelek wek dibêje fesail ê di hundirê nava cêşa her di cêşa azad di yan fesailê ê îslamî Tirkî ew gelekî deem dikirin di riya ragihandinê re, di riya ekonomî re, di riya iqtisad re û piştgirtiya we gelekî gelekî digir. Îro wek ku hevala me jî da xuyayin kir, şere wextê Ehmed Şere wextê ku ji Idlibê hat heyanî Şamê Şam kontrol kir di navbera heşt roja û deh roja de û li ser pişta mîtora û pîkaba ti çeka giranî xurt wilo bi ware tune bû jî lê hat heyanî wê dirê ev planek navdewletî bû ev yek û ya di duwa jî Tirkî piştgirtiya wî dikir. Ka îca a ku a veşartî ku em nizanin bê Tirkî çiqa alîkarî pê re kiriye di aliyê ekonomî de û di aliyê çeka de jî. Ji ber ku Ehmed Şere ew berî ku bibe Ehmed Şere wextê ku Colanî bû ew eskerê wî na new eskerkî endamekî pir bûn yanî. Lê bi wî ededê hindik wê endamên hindik xwe giyand heya Şamê ev jî planekî navdewletî bû û destê Tirkî jî tê de hebû. Û Tirkî wextê ku îro çûyî cem Tirkî, Tirkî heme hawî dixwaze Sûrî kontrol bike ji ber ku Sûrî ê ku dest deyne ser Sûrî dest datîne ser Rojhilata Navîn tevdî û Sûrî mifta Rojhilata Navîn e, deriyê Rojhilata Navîn e. Wek ku anhaka Emrîkan jî ana derketine ketine hundirê Sûrî de li bakurê Sûrî û li devera Rojavayê Kurdistan kontrol dikin bi piştgirtiya hêzên Qesedê, ev jî xewnik bû, xewnik bû ji Emrîkana re û ji dewletê Xerbê re ku bên derbasî Sûrî bin ji ber ku Sûrî ji roja ku Îtîhad Sovyetî wextê ku hebû û Haflesed wextê ew bûbû reîs yanî Sûrî bûbû wek şixulê mezrea tabiê Îtîhad Sovyetî û dûv re piştî ku Îtîhad Sovyetî hat herifandin bû tabiê Rûsya û xewnik bû Ewropî û Emrîkî derbasî Sûrî bibin û Sûrî kontrol bikin. Û îro roj Sûrî wek dibêje têra xwe wek dibêje gelek dewlet ketinê dê û Emrîkan û Ewropî jî derbasî wê bûne lê Tirkî xewnik wênî hîn dûrtir û dirêjtir heye. Mesela wêna mesela wek dibêje Recep Tayyip Erdogan şexsiya wî na Got dîrase dike te dît min şano xwendî wextê ku mero şanoyekê dixwîne ew şexsiyatê tê de mero dîrasakê ser çê dike eno ev şexsiye ka. Çawa yê di hundirê wê ew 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 gotin, ew cimle, ew ê go katib nîvîsandî. Nivîskar go nîvîsandî wextê go mero carekê û diduwa wê şanoyê dixwîne, mero nas dike eno ev ekter çi ekter jê re lazim e. Bi çi rengî. Mero şexsiya Erdogan mero lê dinere û lê temaşe dike wextê ku heger wek bê derdikeve ser televîzyonê û nerînê xwe dide û bi çi rengî diaxive yanî axaftina kesekî diktator e û tê di şexsiya wî tê xuyakirin li gor nerîna min ez dibînim baş ji Ataturk girtiye di nahiya qewmî de û ji Osmaniya jî kişandî bi aliyê xwe dû ketî derbasî hundirê şexsiya Erdogan bûye mesela ku kontrola Rojhilata Navîn bike û bi taybet anhaka Sûrî ji ber ku Sûrî hêza wê nî Eskerî hêzekî şikestî ye, tişkî wê tune ye, ev di vê navbera 14 sala de iqtîsadê wê, ekonomiya wê na gelekî şikestî ye nemaye, sîlah tiştik nemaye, giştik tev dihatî demirandin, cêş nemaye, wek dibêje gotinkî belkî hinkî nexweş bê neqeba dikevana de bajarekî welatekî bêxwedî ye. Kî quwet û hêza wî hebe ew ê kontrol bike. Çavê Sûrî lê yê got Sûrî efû bikin, çavê Tirkî lê yê got ew kontrol bike Şamê di riya Ehmed Şer'e re. Sûrî efû bikin me hinkî zêde kirî. Kerem kin. Belê gelekî spas. Bi dîtina min yanî ez ez zêde nekem lê Ez ez werim ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî em dizanin ku Tirkiye ji ji 2012 vir de 2011 vir de çavê xwe berdaye Sûriyê ku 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 bi awakî wek mêvanê me jî gotin ku bixwaze Sûriyê kontrol bike ya jî qe nebe perçekî ji aliyê Sûriyê ew kek wî jî tê de hebe bi hinekî dina re bi hev re Sûriyê kontrol bikin û Tirkiye anha em lê dinêrin li Sûriyê dewleta herî bi qewet ku anha di nav Sûriyê de ji dervayê Sûriyê Fransa jî Amerîka jî nizam ê dina jî em tev hesab bikin ez em dibînin ku Tirkiye ya herî zêde ku di nav Sûriyê de ye bi hemî awayî bi eskeriyê xwe bi siyaseta xwe bi mantiq û eqilê xwe di nav Sûriyê de ye û îro jî va Ehmed Şer'e jî wî jî dît, wî jî dibîne wextê ku Ehmed Şerqe çû Şamê dîsa bi bi hana em wisa dibêjin bi hana dewleta Tirkiyê ya jî destê dewleta Tirkiyê tê de hebû ku heta Şamê jî çû û piştî wî jî Me serî de jî behs kir ku merfê xwe şande wê, wezîrê derve şande wê, îstixbarata xwe şande wê û her wiha şîrovevanên ku herêmê şîrove dikin dibên Tirkiye dewleta duem e ku di wê de bihêz e. Cenabê te çi dibêje? Û Ehmed Şer'e jî mecbûr e ya jî ew jî li gel wî ye ku ku sûdê ji Tirkiye bigire, Tirkiye jî ji wî sûdê bigire ji bo wî jî Di gera xwe yê duduya de çû çû Tirkiye elbet li pêşiya wî ye dê biçe Fransa, li pêşiya wî ye dê biçe Almanya, Îtalya gazî kirine ew ê biçe. Em em niha ê Tirkiye xeber bidin. Cenabê te çi dibêje ji bo wî? Ez dibêjim rast e. Tiştê te jî got û her du hevalên ezîz jî bi rastî me weş gelek tişt anî ziman û her wekî dijî mamoste Îbrahîm. Bê guman îro ro yê min texmîna min planek e. Planek e û Amerîka jê dixwaze yanî ew plana ku destpêkê çû Siûdî Erebiya ew sîgnalek bû bo Tirkiye nûnetê ew welatê yekem di hizrê siyasetmedarên Sûriya de ye pêşerojê. Yani ev sîgnala gelekî bihêz bû da Tirkiye. Wer wekî dî jî ez bawerim planek yanî Amerîka jêr plan dike ji ew Ehmed Şera bi çawa bilive ew livandina wî. Bêguman serdana wî ji bo Tirkiya gelek xal danîbûn ber çavê xwe Tirkiya got pêk bîne. Yek jê yanî ew dixwaze kontrola siyasî li Sûriye tevayî bike, wer wekî dî jî kontrola ekonomî. Îro ev avakirina Sûriye dixwaze hemî ew eger projeyek hebe bo avakirina Sûriye. Ew hemî têxe bin destê xwe, ew învîstêra bike, ew bi kar bîne. Û pere mezin in, yanî eger bên digotin 600,000 milyar lazim e ku Sûriye bê avakirin, ew bajarên hatî wêrankirin çi Hums e, çi Hema, çi Heleb e. Ya wekî du gelek bajar hatin wêrankirin dora Şamê. Vî rengî dixwaze mesela ekonomî jî ew jî kontrol bike, mesela siyasî kontrol bike, dixwaze sînorê xwe îro roj nivre bê xêzkirin, yanî wek dibêjin ji nivre tersîm el hudûd bi erebî jê dibêjin. Ew wê demê wê karibe Efrînê selefen dikeve warê wî de. Û gelek cara li ser zimanê Erdogan, ser zimanê dewleta Tirkiye dibêjin mesela Mîsaqa Mellî nû gelek bajarê bajarokên Sûrî an bajarên Sûrî ji Helebê heta Şamê berê yê me bû, yê dewleta Osmanî bû, gerek dîsa jî bibin yê me. Ew dibîn wexta ke dewletek zeîf li pêşerojê li Sûriye çêbibe kare dîsa derbas wek dewletek wek îro ro em dibînin Îsraîl Cebel Şêx xist bin destê xwe de kesekî pêrdey nekir û îro Binyamîn Netanyahu dibêje ez nema ji wir derdikevim ev ya min e. Belê. Erê. Heta dibêje mesela Xezza jî divê kesek Filistînî tê nemîne bibî ya me û zaten ê firot bi Trump. Em vegerin mesela Tirkiye, Tirkiye dixwaze heta dibêje berevaniya di ber Sûrî de divê hayê min jê hebe û ez ê karibim leşkerê Got çê bibe li Sûrî ez wê bihêz bikim, ez wê fêr bikim yan jî zêr bê tedrîb cêş yanî bi vî rengî. Belê. Her wekî wek me got mesela wekî di mesela herî giring mesela Kurda ye. Eno ka wê pêşeroja Hesedê bi çi rengî be, pêşeroja Kurd li herêmê bi çi rengî be, çendî wê çalak bin di hundirê hikûmeta Şamê got çê bibe. Wê çendî temsîla wa, nûnerê wa, wê çend nûnerê wa hebin li Şamê. Ev hemî divê bê kontrolkirin ji aliyê Tirkiyê ve. Ew wiha fik hizir dike. Lê wek Mahweş tiştekî balkêş got, bi rastî jî şerع çûna şerع û vegera wî ji Tirkiye ne gelkî bi kêfxweş bû. Xuyayê Tirkiye dixwaze hemî tişt ji xwe bibe, bi alî xwe bibe. Lê belê şerع qebûl nake. Yanî ew jî karakterek wî heye, dewletên zilhêz li pişt wî nin. Îro ro tiştek peymanek bi Siûdî Erebiya daniye, peymanek heta bi Qeter wê deyne, beriyana daniye. Dixwazin rola dewletên Erebî gelektir be ji rola Tirkî. Û ew xwe jî Amerîka dixwaze, dixwaze balansekê têxe di navbera siyaseta Tirkiya û siyaseta Siûdiya di hundirê Şamê de. Yani ev heye di nav cem Amerîkan û cem Xerbê heye. Her wekî din jî Fransa qebûl nake yanî îro ro dewletek wek Tirkî destê xwe deyne hemî ser hemî Sûriye. Ew bi xwe jî yanî ana di 13 mehê piştî du roj dî kongerek heye wê li Parîsê çêbibe ji bo gingeşeya li ser rewşa Sûrî bi çi rengî wê bê avakirin, bi çi rengî ev hikûmet wê xwe ave bike, divê pêkhatiyên Sûrî hemî beşdar bibin di vê hikûmetê de. Ew reng yek reng çênabe bi rengî bibe rengê olî yanî ew hemî wê bê gengeşekirin. Di wê demê de yanî çavê Fransa jî lê ye ku ew heger vîstêrîng çêbibe yanî avakirina Sûrî çêbibe divê ew jî di hundirê vê meseleyê de be, di vê projeyê de be. Wekî din jî hizrek li cem Fransa heye yanî em tev dizanin berê yê ku destê xwe danîbû bin dest kiribû yanî Sûriye Fransî bû, dewleta Fransa bû. Ew dixwaze ew dîrok ew jî vegerîne nûna ev jî welatek ji welatê yê bin destê min bû berî ana û dixwazim dîsa rola min gelekî mezin be wek wana rola wê di Libnanê de heye dixwaze rola wê li Sûrî jî hebe. Ez bawer im ev got em karin bêjin derbarê çûna. Ena tiştekî din heye, tiştekî din heye ez ê ji Mehwîş Xan bipirsim. Çûna Ehmed Şer'a em dizanin ku dewleta Tirkiyê ji hesabê wî herî mezin yek jê jî ew e ku Kurd li wê negihîjin tu mafekî xwe. Gelo Ehmed Şer'a jî di wî eqilî de ye ku Kurd negihîjin mafê xwe ji bo wî çûba Tirkiyê? Ji encamê çûna Ehmed Şer'î Tirkiye, Ehmed Şer'î di xîtaba xwe di niqla sê niqla digot Cemhûriye Sûriye ne digot Cemhûriye Erebiye Sûriye. Manayê ne Ehmed Şer'e yanî tişkî dil ba heye. Ne gelkî wek a Tirkayê bes belkî nikare be wilo rast bi rast û zû bi zû xuyanî bike û zelal bike. Pirsa me pirsa min ew e eqilê Ehmed Şer'e beramber Kurda û ê Erdogan nêzîkî hev in yan na? Ez dibêm ne gelkî nêzîkî hev in, bi texmîn ne gelkî nêzîkî hev in. Ehmed Şere yanî ana mamosta Abdulbaqî xweşik zelal kir yanî mesela Tirkiye û Sûriya. Mesela Mîsaqa Millî bi rastî dixwaze gelek tiştê xwe hîn vegerîne, ne bes Şam û Helebê, yanî ji wê xeta jor ji Skenderonê heya Dêrikê dibê ev hîn paramtê heye. A herî sereke qediya a Kurdî ye. Yanî mişkila Erdogan bi Kurda a Tirkiya na Erdogan, dewleta Tirkî a kwîr û Erdogan bi xwe wek ana wek giheyê Giş mesela Kurdî li ba wan gelkî mişkilê ge ana Ehmed Şer'a ew li Sûrî mesela Kurdî zelal bibe û wek dibê Kurd bigihên tiştê ge ew dixwazin wê mişkilak mezin ji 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 Tirkiya re çê bibe ji ber ge Kurdê herî perçê mezin li Tirkiya ne. Ez bêm Ehmed Şer'a ne gelkî ez ez nikarim hîn ne gelkî mişkila Ehmed Şer'a Şexsiya kulo wilo nexuyayî heya ana ji me re ne gelkî xuyayî bê çilo ye. Xwe xwe ji derve di gelkî xuyanî dikin yekî pragmatî ye, vekirî ye, xîtaba ji derve ve gelkî xweşik mero lê guhdar dike mero digo mero dibî çi zilamkî delal ya û çi hêja ye. Bes ti tê li fealê wî hindir dinere ne gelkî wilo ye. Yani tiştek li hundir dibe ne gelkî wilo ye. Ji derve de xuya Ehmed Şer'e dibe na yani Kurd perçakî sereke ne di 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 Sûriya de em bi qesedê re mufawedata dikin û bêhna fire û hêdî hêdî û em wek dibê bi hêvî ne yani xîtaba wê xweş e ne weke Erdogan Erdogan û te dî em giş zanin di wan gotinê xwe yî nexweşik û ços û gidigotin di wexta gidigo em ê wan bi sîlahê wan re dibin erd bikin yani tiştin ecêb bûn reîsê dewleta karibû li xîtab û kulûb dengê bilind dibêje xerîb bûne bes Ehmed Şer'a baş xwe ji wilo yani tirkî girantir e û hêdî hêdî dibêje em heyana hîn hêvîdar in ge Ehmed Şer'a wek gotina xwe yê ak ji derve re dibêje ne ak ji hundir re dibêje û heyana ji xuyaniyê naxwaze ne naxwaze belkî aslan nikare bi kurdar têkeve nakokiyek mezin di nikare têkeve şerra de yanî wed'î wî zerfî wî rewşa wî zerfê Sûrî giş nikare têkeve şerra de bi kurdar e û bi qesedê re taybet ji ber ana ew wek divê hêzê me gime ge em em yanî ge me dimesilînin wek hêzê eskerî. Ez ji ber wilo ez bêm belkî wexta gi dineqla li Tirkiye dibê Cumhuriyê Sûriya û zêm ne te dî bi gelka digo belkî wilo bê hemdî hatibû gotin ez zêm ne gelkî bê hemdî hatibû gotin. Ez zêm belkî bi qesb ji bo bêje no min e Sûrî wê ji giş re be. Em ser vêna hîn piçkekî ji xwe re xewna ava dikin bes em nizan bê ku pêk heriyan. Belê gelekî spas. Birêz Îbrahîm eynî pirs ji bo te ye. Bi rastî Ehmed Şer'a çawa dixuyê wisa ye ya jî di binê serê wî de dibêje heta ku ez bigihîjim ciyê xwe ez ê wisa biaxivim û li gel Tirkiyê jî eqilê wî û ê Tirkiyê ê Erdogan jî na ê Tirkiyê bêjin nêzîkî hev e ku cara ewilê çû ba Tirkiyê. Ba Siûdiyê. Bi rastî wek got xwişka me got mesela gotina Cumhuriyê Sûriyê du carî wextê got zikir kir di hundirê şikê de ji ber ku xîtaba xwe bi nivîsandin digot ne mubaşer bû. Ji bo wilo ez dibêjim wextê ku hak nivîsandibû ev ji berê dihatibû nivîsandin û zanîbû wê çi bêjin. Ev jî sîgnalek bû ji Erdogan jî re û ji Kurda re. Bes ya te re wê ev insan wê wilo be Berî aneka berî anheka wextê ku min got ev insana ya şeklê insan dikare bi çi rengî tu wî bi cem kuafêrekî bi deverekê tu cilê nihlêkê tu porî biqusîn riya wî xweşik bike xem tune bes di hundirê mejiyê wî de ew tiştê ku hatî çandin di hundirê serî wî de di hundirê mejiyê wî de ya te ra wê bê guhertin wilo zû bi zû ez vêna zehmet dibînim. Di mesela Îslamê de, di mesela Îslamê de nerînê wîna û nerînê Erdogan ez dibînim wê yek bin. Û di Îslamê de qewmiyata di nav xwe qebûl nakin. Ti qewmiyata ti miletin de di nav xwe nav xwe qebûl nakin û nimûne gelekî jî pir in. Dewletê Îslamê li gişa biner. Yek qewmiyê di nav xwe de qebûl nake û me wek dibêje di nava dewletê îslamî de gelek qewmiyat hene. Li bakurê li bakurê Efrîqya Amazîg ku heger ne not ji sedî ji miletê wan dewletê ku dibêjin em ereb in, heg ne not ji sedî bin 50 û 60 ji sedî Amazîg in. Û û çi qeysî dibêjin em ne ereb in wan qebûl nakin, wan ereb dihesibînin. Di nav me de wek dibêje hûn we didît wek dibêje di hundirê Sûrî de eyne wilo bû. Di Siûdiyê de wilo, ê de wilo. Yani çi dewletê ku misilmantî be îtîrafê bi qewmiyata bi tawaifê xeynî xwe nake. Ev fikrê Şera nerîna min de fikrê wî ev e. Lê di vê qonaxa hindik de, ev qonaxa destpêkê de belkî wek tektîkekê ji xwe re bimeşîne, tektîkekê merhelî be ji bo ku Kurdan neke dijminê xwe, ji ber ku Kurd piştî cêşa Sûrî ku hat herifandin, quweta a herî xurt ana di Sûrî de quweta a Qesedê ye. Ne a Colanî ye û ne a wan wek tê mîlîşiyatê ku îro roj Tirkî piştgirtiya wa dike. Ne ewanan e. Quweta herî xurt û bihêz îro a Qesedê ye. Ji bo vî tiştî ez dibînim û Colanî ne ji mesleha wî ye û ne ji berjewendiyê wî nayê ku Kurda bike dijminê xwe. Û tî cebha bi kurda re veke. Û ez dibêjim ha, wek dibêjim mero civatê wana ne hazir e, lê ez dibêjim belkî Erdogan daw lê kiribin û cebhake li başûrê wek dibêjin li aliyê sînorê Dêrê û çemê Firatê cebhakê di bi Qesedê re veke, ji bo Qesedê bişkînin. Lê xuya ye xwe nedayî ber. Ji ber ku we got we jî ana tev de we kerem kir, mesela Ferensa di meseleyê de ye, Emrîkan di meseleyê de ne, dewletê Xerbê temam in, Siûdiya Erebistan e, Misrê ye, wek dibê camîa erebî tev de. Tev de sîgnala jêr dişînin yan resaila jêr dişînin dibêje ti wek dibêje di bin îxtîbarê de ye. Ev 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 qonaxa ku ev dema Got anhaka te wek dibêjte Şam kontrol kiriye, Sûrî tu kontrol kiriye, ge heger tu li gor va gotinê xwe be û guhek tu baş be, em ê piştgirtiya te bikin di hemû wara de. Got te dewletekî bi rastî di dewletekî medenî ava bike û dewletekî wek dibêje zilm û zordarî tê tune bû dewletekî demokratî be, Em ê piştgirtiya te bikin, ji aliyê ekonomî bê, ji her alî de em ê piştgirtiya te bikin. Ewropî eşkere Ewropiya jêr got, got em ê di nehiya ekonomî de iqtîsadê Sûrî iqtîsadekî şikestî ye. Em ê piştgirtiya te bikin di aliyê iqtîsad de lê wek dibêje xwestekin me ji te re hene. Xwestekê me îtîrafê bi qewmiyata bike û tewaifê di nav te de û kesê ê ti zilm û wek dibêje nefsa weke rejîma a Be'sî a berê ti li van pêkatiyê di nav te de divê ti neke yanî. Yani şurûtê wan hene. Û Erdogan jî nefsa wêna şurûtê wî henin wextê got bi şer'e re dixwaze. Wextê got şer'e wek me anî ziman ino mesela belkî jê xwestibe û belkî na. Lê şer'e dema destpêkê de dibînim wê tektîkê bimeşîne. Lê ala medel be'îd ala medel be'îd ême ez vî însanî ez tê nabînim ku bi rastî fi'len dewletekî demokratîk û pêşketî ava bike. Ez tê nabînim. Ji ber ku însanê ku xwedî bûye ser felsefakê, ser îdeolojiya îslamî qet êm baweriya me pê nayê, kenerîna me, ev însan bê guhertin, mejiyî bê guhertin û fi'len sîstemekî demokratî li Sûrî ava bike û sîstemek demokratî bîne. Belê, gelek spas. Dixûtat li her deverê jî lê tên. Ji dewletê erebî lê tên, ji ewropî lê tên, hemik xwesteka jê dixwazin. Ka îca ewaya wê xwe li berî xwe van xwesteka wê karibe xwe bigire yan wê bi destekî îşk piştî ku xurt bibe. Xurt bû hêzekî xurt dikevina destê wî de wê bi destekî îşk li vî miletê nav xwe xîne ev wek dibê hek çi kurd bin hek çi dirzî bin hek çi elewî bin wayî her roj em dibihîzin bê çi feleka tîne serê xelkê sahil elewî yan ê din bê li gundê wan û xelkê wan ê go wan digirin û ê go wan birîndar dikin û ê go wana li cehda dikujin yanî. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî tiştekî ku bêjî heye Kurd. Wallahi na na bela hinkî dirêj be tiştek baş heye. Îro îro tiştekî wilo min xwend. Birêz Mehweşxan serê xwe hejand yanî li gel gotinekek İbrahim nebû ez ê mafê bidimê. Ez ê mafê bidimê. Xem nakim bes ez tiştê xwe bêjim bêguman em ê mafê bidin Mehweş. Îro min tiştek xwend ser Ehmed Şer'e got Amerîka texmîn dikir, bawer dikir got Ehmed Şer'e Kurd e û Kurdekî ji Iraqê ye. Ji loma wî kirin serokê Sûriya. Tiştekî gelekî balkêş bû bi rastî ev nûçeya got hat hatibû belavkirin. Bêguman min erkek Mêrza dema got îro roj Şer'e. Yani kêşa Kurdî piştguh bike wê gelek problemên mezin cem çê bibe. Ji hemî ji ber hemî dewletên Ewropî û Amerîka ji nav wa de dixwazin bêjin mesela Kurdî ya prioritertî ya yekem e di hundirê Sûrî de heger tu wê çareser bike ev meselê dîtir dibin çareserkirin. Lê belê Tirkiye ev sîgnal hat bala wê tiştek dî li ber derxist wek wan hevala me Nîdal nivîsandiye duh kongerek çêbûbû yê Tirkuman yê em zanin Tirkuman li Sûrî belkî tune bûn lê belê di vê dema dawî di va 11 sal 12 salê dawî çêbûnin ew jî doza mafê xwe dikin divê divê temsîla me hebe Teyit ew hikûmeta kulo katî wî jî çêkiribû bi Erdogan an jî Tirkiye çêkiribû û serokê wê jî yekî Tirkuman bû ji Cerab Swa dera bû. Navê Ebdurehman e. Ew jî doh Ebdurehman Mistefa doh wek kongerekê çêkiribû gotibû dîsa em jî xwe dixin bin wek bêjin desthilatdariya vê hikûmeta katî de û em dixwazin kar pêr bikin û mafê me Tirkumana jî gerek bêm sewgerkirin. Bi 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 angoya û çawa wê mafê Kurda bê sewgerkirin divê mafê Tirkumana jî bêm sewgerkirin. Tiştekî dî ez bêjim kek mesela wexta şerع di gotara xwe de di hundirê Tirkiye jê got Komara Sûrî yani Cemhuriye Sûriye ez bawerim belkî Tirkiye jî pê qane kir got ino ev dewlet ne mamayî dewletek erebî yani kar bi vî rengî jî alemê wilo şerove kiribû ne dewletek erebî em dewletek ji bo gelek netewanin ew Tirkiye pê razî kir. Ne li berevajiyê nû Tirkiye pê aciz kir, ne Tirkiye pê razî kir. Ev dewletek dewlet navê dewleta Sûrî wek berê dema ku hat damezrandin ev ev welat navê yê Komara Sûrî bû. Ji ber ku vegeriyan ala ya berê divê navê wê jî vegere navê berê. Nema bibîni Komara Erebî ya Sûrî bibîni Komara Sûrî. Belê em ê derfetê bidin xwişka Mawêj. Belê ege ege bixwaze ege serê xwe hejand dî ku li gel nîne. Ne tiştine bes min xwest bêjim mamoste digo digo yani çikî demokratî nakim go gotina demokratiyê çê nabe em di hezreta şerع dibêjin yani ew demokratiyê ku ême em şerع û Colanî û van fesaila û Beşar Esed em vegerandin qonaxkê yani berî dewleta. Wek bi erebî dibê ma qebl dewle demokratiya çû halê çi ana em dibê bera xelk neyê kuştin ji ber ev elewiyê ya ev dirziyê ya ev nizanim kurdê yan nizanim çawayê bes min dixwast em tişkî tenê bêjim got dewletê îslamî de îtiraf qewmiyata tune rê îtiraf qewmiyata tune bes gelkî li ba wan mişkile tune nav bê kurd yanî ana destûrkî misilmantiyê çê bibe û li xelkê wek bê bitebiqînin li Kurda bitebiqînin mişkil li ba şerع tune bi navê Kurda be. Eyn ji Kurdar bê ev perçe ji we re jî. Bes bi şert di destûrê misilmantiyê be. Mesela misilmantiyê û meselê dînî hûn ji min bêtir zanin derheqek berî dewletê medenî ne, berî qewmiyatayê. Kare tê ki nava xwe di wexta destûr ana bi misilmantiyê û bi şer'a ew dixwazin pêk bê mişkile tune. Û ez ana karim ji wer mesela tişt nabêjim bê çi dikin yani ana îro çend ro do pêr wod'e çopînin li li Hesekê ew neqaba muhamîna heye. Yek intîxab kiribû ji bo bibe reîsê neqaba muhamîna rabûyîna îstîqala xwe da got ji ber kurd tê tune ne mesîhî tê tune ne jin tê tune ne. Wê hinkî dideynin. Gavin wilo davêjin û dizanin wê çi bikin. Ser têne qeba muhamîna wê çi bike. Wê yekî di her ji bedêla vînê ev ciwamêrê xwe yani qebûl nekir û xuyayê yani wek yekî dixwest gine qabe bi raba muhamîna Kurd û Ereb û jin û Xristiyan û gişt tê hebin. Wê yekî dideynin wê li xwe rû herin niqaba muhamîna hin Şamê tiştêk bixwazin wê li wan wê wek bê li wan bikin. Wê am elmîna wê wilo bikin dîsa wê a niza kê wilo bikin taban şer'e bi terîqakê ana dike bi terîqa wilo bi rengekî gelekî gelkî hovane û gelkî bîdayî karê dandirê Sûriya dibe. Ji ber wilo wexta mamoste got got demokratiyet karê dandirê Sûriya dibe tiştê berê xerabe bû li ser komek yanî Sûriya bûyî wilo xeraba xerabe ne piçkê mayî jî ana li ser temam dikin. Ve gotina demokratiyê em pêk jî naynin ana di vana di bes min dixwest wilo bêjim. Belê gelek spas em derfetê bi kek İbrahim jî ew jî dixwaze gotinekê. Erê em dirêj nekin me gelek wext vî mijarî ew kir kerem ke. Ez ê wilo mulahezakê gelkî kurt ez ê bêjim. Anhaka wek ku xwişka min da xuya kirin, anhaka hikûmeta a şere belî şî ye dest pê kiriye. Qudata jî dieyînîne di devera a ku di bin destê wê de. Min navên min dîtin min neh tev de hinek ji wana yek daniyê Şêx Ebû Ebdallah Mihemed Fewaz Celalo min ji Cisr Şixûrê ew kirine qadî li Hindirê Laziqiyê. Yekî din Mihamî Am ew jî Laziqiyê Şêx Hîşam Şeref nizanim çi ew jî Tişna ke Laziqiyê va dane Fransiya, Fransiyê dî rê nadin tiştê wisa. Mebest jê evana jî giş şehdê sefê hefta û heşta û niha biwartine ne. Evana ji wan pirsîne hinka kesê evê muhamî û kesê ê qudat wana gotî ma qudat û muhamî li cem e tine ne bersiva wana gotine evana erê bê xwedî evana ne şehdê ê dewletê bi war hene lê evana li hey'e şer'iyê xelas kirine. Xwendina wana hey'e şer'iyê. Yanî mebest jê evana ê ku hey'e şer'iyê xelas ke wê bibe her tişt li cem wana. Lê ê ku akademî be, hiqûq pê re be, çi pê re be, hevalê wan bi wê devera bigirin. Ne îslamî be ti devera nadêne. Sehta xweş. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê dudiya dibin. Eger bira bînin ekranê. Belê bûyerên dawî yên li Efrînê û Efrîn ber ku ve diçe bi rastî me di bernameyê xwe de gelek cara û hema bêje bi piranî behsa Efrînê kiriye û dîsa jî em ê behs bikin lê di vî hefta hayê dawî de me lê nêrî ku nêzîkî 6 erebê balhilgir dibêjin çi dibêjin ji wan re bi şurte û bi esker û bi çekgirên hikûmeta katî ê Şamê çû çû kete nav Efrînê ku Efrîn di destê Tirkiyê de bû û ew milîsên ku Tirkiye bi meaş wana li wê wek qatîl xweyî dikir çûn ketine wê wana jî ji wê hildan çûn û dibêjin va Efrîn teslîmê wan bûye. Bi rastî Efrîn teslîmê wan bûye lê Tirkiye çawa rê da ku çawa rê dide ku Efrîn teslîmê ew kê Şamê îdara Şamê bike eva eqliyetekî Tirka nîne ji ber ku em hergav dibêjin Tirk ku ketine cîkî zû bi zû naxwazin ji wê derkevin eva eqliyetekî wan nîne lê wisa didin xuyakirin va dibêjin ku em ê hêdî hêdî wê derê bidin hikûmeta katî ya Şamê ya jî bi çi awayî ketine wê hê jî hê jî bi rastî ew nîne diyar nîne. Ez ê ji we bipirsim û her wiha piştî ku ewana çûn ketine wê dê rewşa Efrînê çawa bibe ez ê ji cenabê we bipirsim. Ema dîsa tên ba heval mêvanê xwe xanim Mehwêş eger bikaribe çend tişta bêje kerem bike. Tamam. Spas mamoste ji bo vê pirsa rastî giring. Rastî berî du roja sê roja me giş wilo me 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 xwend û me dît û got vay ev esayîşê ê ê hikûm ê navê hikûmet yanî mixabin xwe me negota hikûmet ji bes em mecbûr in yanî ya hikûmeta ana kar birêv Erê heha birêv dibe got wa derbas bû Efrînê û ew hêzê Emşat û Hemzat û ev navê wan î bi ecêba got wa derdikevin me kêf kir û me cez a ge hîn bêtir jî kêfa me hat me dî ala rengîn hildayî û def û zirnê dixin û kêf û teng di ber me dî stran erebî bû ne kurdî bûn jî bes dîsa me got baş yanî wek dibê ev gavin giring in. Pêr pêr dû hat xuyankirin go go evana derketin. Ala esas Emşat û Hemzat û Muzakî derketin û dewsa wan de ne yani hêdî hêdî heya gîca rêverberiya bajar û a wê deverê gişî destê xelkê deverê kevî yanî Kurd da kevî. Bes bi hat xuyankirin newlo ye yani ev Emşat û Hemzat û ev fesalê Tirkiye Tirkiye aslan ew kirin yani perçak ji wê cêşê. Ve ew dibên me cê wan piçkî guhertin, me wilo tertîbatê nih kirin, me hinek birin viyalî, hinek birin viyalî û ji bo xwe şikaribin kontrol bikin û emn el am yanî îdare bikin. Bes piştî wêna xelk hatin girtin û heya hatin berdan bi pera û heya guvanê tedexul kir, xuyanî kir ge rewş newlo yê yanî. A ji gişî giringtir bi rastî ana îro ji min re wilo baş wek wek sedmekê bû hat xuyanîkirin roja ew de fuzirnewe û al hebûn. Waliyê Hetayê derbas bûbû hatibû Efrînê. Mana îna Tirkiye de ji Efrînê neqeriyayî û naqere. Yani Tirkiye xwe wexta bû ku me manayê Tirkiye zû zû de ji Efrînê qiriya. Di wextê baş ê mizgiya bûn bawerî kê Tirkiye Efrînê dihesibîne wîlayeta xwe 80 81 ne ne hejmara kulo heyî. 81 ew dibe 82. 82 ye. Xwe zû zû de ji qiriya manaya ew gotin giş ne gelkî cê xwe dibûn. Vawlo xuyanî kir wexta ew hêz derbas bûne pêr pêr û ji xwe xelkê me yê Efrînê îro ji min evaya gotin. Manaya ne Tirkiye de ji Efrînê neqiriyayî û evaya îca karkî yekcar nema zelal e û nexuyayî ana ji me re bê rewşa Efrînê ez yeqîn nakim gê wilo zû bi zû wek em dixwazin wek Kurd wek xelkê Efrînê wilo bigê wê halê xwe û ji ahlê Efrînê rêberiya xwe bikin xuyayî newloyî yani êm wek tiştek li ba me heye ez zêdetir nizanim bi rastî. Yani cenabê te cenabê te dibêje dibêje ew hêzên ku ewilê li Efrînê bûn hemcet û nizanim çi ewana çûn ketin nav Hinek ji wan ketin nav ceyşe Sûriye û car din ji wê hatin hatine wê derê car din kontrol bikin û ew alê Kurdistanê ku li wê ew kirine tu dibêjî walî ji ji ew kê hatiye wê derê li pêşwaziya wî kirine. Wilo xelkê eva fesailana tev cêşê bûn bes hinek ji wan hîn gelek li wir hene dev ji zû zû dev ji Efrînê naqerin xêr heye di Efrînê de xwe bi cî kirine li wir fêdê jê dikin zû zû dev jê naqerin ew fesailana. Bes bes li wê ew kekî yekek ku dibêje berpirsekî Kurd e li wê navê wî Azad Osman ku dibêje Endamê Meclîsa Xwecihê ya Efrînê Azad Osman ew behs dike di beyanek xwe de televîzyonê de dibêje dibêje wela wez'a Efrînê vayê guhertiye ew ceyşên berê ku ku ber ewkê Tirkiyê bûn ewana hêdî hêdî ji wê dertên û bêje nêzîkî 73,000 jî Kurd paş ve hatine va hêdî hêdî Efrîn ji wana temîz dibe eva çiqasa rast e ez ê wî jî ji we bipirsim. Ez nizanim ez bersivê bidim ya mamoste ez nizanim ez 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 mamoste ez xelkê Amûdê min ez xelkê Amûdê û xelkê Qamişlê me bes em wek grûpê jinan bi deha jinên Efrînê me re û gav û saet û deqe çopînin rewşa Efrînê. Rewşa Efrînê bi santîmkê jî baş nebûye yanî bi van çend rojê dawî de. Wek berê ye belkî piçkî kêmtir bûye ew dexta wan ew cemaetê fesala ji ber kêm bûne çûn tev li tedî Ebû Emşa kirine emîd û firqa niza çi bîst û pêncan Himsê danê Xwedê ji ehlê Hims stend bes yanî hîn xelkê wan gelek li wir pir in rewşa û xelkê Efrînê rêverberiya bajarê wan neketî destê wan de ez nizanim mamoste Azad heya çi astê kari wilo bêje ez nizanim bes wa xelkê pêkhatiyê rojane dibêjin ez ne mesela xîtabek siyasî dibêjim ez wek ana kesekî wek kesayetî wek xelkê gilwirin û bi telefonan bi wan re diştexilin pirsa rewşa wan dikin gav û saet rewşa Efrînê hîn piçkî jî nehatî guhertin. û hîn ew fesail tê din û ew emn el amî henî jî tê de dîsa bi destê fesailan e. Gelek spas ez ê bêm ba birêz Îbrahîm ka heman pirs ji bo te ez dirêj nakim cenabê te çi dibêje ji bo wan pirsa. Bi rastî wextê qala Efrînê dibe yanî miro gelekî pê dêşe ji ber ku Ji roja ku ew çete ketine Efrînê di heya roja îro ne kevir li ser kevir hiştine û ji xwe dara behsa dara nek yanî bi hezarê dara ê ku jê kirine darin ê ku ku emrê wana bi çendê sala yanî. Wextê ku heger ev grûpên ê ji cemaetê ê Ehmed Şere wextê hat derbasî Efrînê bûn, Wextê piçik hêvîk li cem miletê Kurd çêkir in û belkî guhertinek çêbibe. Lê di vir de wê çilo guhertin çêbibe wextê serokê van fesaila xwe wek wana anî ziman e bû Emşa we bû nizanim kî we bû nizanim kî ev insanên çete ev tev diçûn Şamê û li wî mutemerê Şamê de gişa mubayea Ehmed Şer'e kir. Yanî jêr gotin fesailê me û ev leşkerê ku di bin destê me de giş di bin xidmeta te de yî yanî. Îro ew grûpaya çend nefer bûn, çi qende bûn, hatin derbasî Efrînê bûn, hatin derbas bûn û derketin û ew grûpê ê. Hemşat û Hemzat û niza navê wan çi û çi ne gelek grûpatê wan ewlo henin. Ev tev de ev hîn li cihê xwe ne û bi dû wê re îca zilmekî zilm li miletê ê Kurd ê Efrînê kir, bi deha îca girtin û êskence kirin yanî wana. Lê tiştin nuqta wilo piçikî hinkî wilo mero wilo dilê mero piçikî rehet dibe carna di exbara de yan di ser medya de kerwanna derdixin dibêjin ev erebê ê devera orta Sûrî ne vayî dev ji devera Efrînê diqerin û vedigerin malê xwe. Ew piçikî dilê mero piçikî rehet dike. Yana ew fesailê ê gol wê de hîn jî zilmê li miletê Kurd wir dike û mesela Efrînê di nerîna min de planekî navdewletî bû wextê ku roja ku Tirkî derbasî wir bû û di nerîna min de Tirkî dernakeve heyanî dîsa planek navdewletî çênebe û dewletin zêlhêzî ê dinyayê ê mezin wek dibêje serkêşiya Emrîkana heyanî ku ew dextikê li Tirkan nekin Ez bawer nakim Tirkî derkeve. Lê ew fesailê wêna yanî bûne cizek ji eskerê Ehmed Şer'î yanî. Belê. Mamosta Elbaqî ez werim ba te. Eva eva mîzansenekî bû û ev mîzansen çima hat, çima hate pêkanîn. Ew ew grûbên ku va herdu mêvanê me dibêjin, dibêjin wela ji xwe ew kesên ku li wê bûn heta niha zilmê li xelqê dikirin, çûn ketin nav ceyşî Şamê û car din hatin wan dera kontrol bikin car din paş ve çûn lê wek min got ew Azad Osman jî di beyanek xwe televîzyonê de jî dibêje na dibêje wê derê gelek sakîn bûye hêdî hêdî va ê ku hene jî ji wê dertên diçin werhasil bi başî behsa ew kê dike lê em ji der û dora jî ji medya jî û ji der û dora jî dibihîsin ku ew wek mîzansenekî bûye, ew kesên ku ewil li wê bûn wek ceyş ew kê Tirkiyê çûn nav ji wê carekî din hatin wan dera kontrol kirin û çûn piştî wî jî êdî bûyerên ku her du mêvanê me jî dibêjin ku xelqê girtine li wan xistine, avêtine zindana werhasil û heta çar heb xorta ku ala Kurdistanê destê wan da bûye wana hepis kirine. Cenabê te çi dibêje? Ez dibêjim rast e. Tiştê ku çêbû li Efrînê kek Mîrza çi bû? Piştî serdana şer'e bo Tirkiya xwestin sîgnalekê bidin Kurda yek û bidin Ewropa dido Nûvayê şere û Tirkiye li hev kirinin ku rewşa Efrînê xweş bibe û vegere ji Kurdan û vayê karin heta ala xwe jî hildin. Ew sîgnalek gelekî mezin bû. Jê ji wa we ye, ji şere û Tirkiya we ye ku milet gelekî razayî û kari bi va lîstokê ha an jî şanoyên ku wek te jî got pê qane bibe. Ewropa bi taybetî Ewropa yanî çawa tê Ewropa qane bike bi çend alên kurdî gote derxistin û çend ew dahol û zirnê gote derxistin û xelas miletê kurd hatî temam kirin wek dibêjin heta digotin gotin wê gelek xelkên şerع bi xwe gelek cara gotiye ez ê xelkê Efrînê yê kurd vegerînim cihê wa lê belê ka di praktîkê de ka çendî rast e bêguman ne rast e û her du hevala tiştê ku gotin hemî rast bûn tiştê balkêş yanî kek Mêrza berî ana ev desthilata katî ya Şamê çûn Efrînê, çûn Efrînê ku Efrînê ew jî têxin bin destê xwe de ji ber hatî rezgarkirin Heleb. Waliyê Turkî, waliyê Turk ku ev bi nes qebûl nake yek ji we nêzîkî vê meselê bibe. Lê belê piştî serdana şerh bû Tirkiye ew derfet hinekî dan ku bela derbas bin wek mesela temsîlîkê, wek şanoyekê û vegerin wê çaxê em ê bêjin xelkê va mesele çareser bûye û zaten ew çekdarên hêzên çekdar yê ku gotin em ê têkevin nav ceyşê Sûrî di yê pêşerojê de wa jî şert û mercê xwe danî gotî baş em ê têkevin nav ceyşê Sûrî eger çêbibe leşkerê Sûriyê ku çêbibe lê belê em ê li cihê xwe bimînin. Yani ev Emşat û Hemzat yani ev grûpat şekin ew li cihê xwe manin. Belkî hinek ji wa an jî serokê yekî ji wa hatiye bûye waliyek li cîkî de an jî bûye ofîserek li alîkî de lê belê bi temamî cihê xwe manin û te'da we berdewam e ji bo miletê Kurd. Yani mesela Azad Osman ez wî nas dikim dostê min e hevalê min e ser Facebookê ez wî nas dikim ji bi çi rengî diaxive. Azad Osman berî ana 2016 grûpek çêkiribûn, ez jî li gel wa bûm yanî bi rastî kesên serbixwe yê ku nav Kurdên Sûrî de yê ku neketibûn partiya de hevbendîk çêkiribûn. Rabîtetul Musteqilîn Sûrîn jê digotin bi erebî. Li Tirkiye çêbû li Orfa vala bajarê Orfa. Piştî ku me nas kir ino hatî girêdan bi rengekî ji renga bi hikûmeta Tirkiyê ve û mîtê wê ve me teva xwe jê kişand. Lê belê ew grûp ma. Ew grûp ma îro ro ew grûp bi zimanê em bikarin bêjin mîtê Tirka diaxive. Ji ber ku ew hemî li Efrînê nin, yanî li Efrînê dibînin û mixabin yanî dostin baş in yanî welatparêz in lê belê xwe xwe li vî alî dîtin. Ji ber vî hawî ew rengê ku xweş dike û dibê na tu Efrînê baş bûye û va çekdar jê derketinin û xelkên Efrînê lê vedigerin û yê Şehbayê vedigerin. Lê gumana min na ne rast e, ne û çendî weko buharê tînin çogê na ne ebeden ne bi vî rengê ye. Weko her du hevala got eynî wilo ye. Rewşa Efrînê bimîne û rewşa Efrînê di pêşerojê de li ber çavê min e, ew bû beşek ji wîlayeta Hetay an jî Antakya wek em bêjin bi erebî, tu carî venagere ji Sûrî re heta ku şer mirovekî demokrat bi 100% û hemê hêzên siyasî têxe nav xwe de jî ew nema Efrîn nema vedigere tarîx xarîta Sûrî. Belê. Belê gelekî spas. Eger mêvanê me li ser vî mijarê tiştekî nebêjin em ê derbas kin. Tiştekî nû tune em ê derbasê xala xwe sê bin. Belê. Wek hûn jî di ekranê de dibînin ene kese du roj berê niha îlan kir got em xwe ji opozisyonê opozisyona Sûriyê vedikêşin. Bi rastî beyanekî wisa Elbet ene kese dibiya ber beyanekî wisa bidaya lê ew beyan piştî ku Sûriye Beşer Esad ket û Ehmed Şer'a çû bû serokkomarê Sûriyê û piştî wî jî tu ew kekî opozisyonê jî êdî êdî bi bi Ew nebe jî dîsa tu tiştekî wî jî nemaye û paşê ene kese derkeve bêje me xwe jê kişand gelo di nav xelqê de ya jî di nav der û dora de dê çiqasa qîmeta wî hebe ya jî hûn çi dibêjin ji bo vî peyamê ku berpirsê Berdevkê ENKS'ê Feysel Yûsif di beyanekî de di televîzyonê de beyanek wisa de ku me xwe ji opozisyona Sûriyê vekişandiye xwezî ku ji min bipirsin zû da dibiya viya bikirana lê niha ez ê ji we bipirsim hûn çi dibêjin ji bo wî ema dîsa ez ê werim ba mêvana xwe kerem ke. Gelekî spas mamoste. Rastî yanî em îro di roxta gaw beyan derketî û dibê ene kesê dibê min xwe ji îtîlafê kişand em heneka dikin dibê îtîlafê xwe ji ene kesê kişand îtîlaf nema yanî tişt nema heya xwe bikişîne aslan yanî çi xwe kişi xwe ji ku çi kişand em nizanin yanî mixabinê min li ba me wek bi şeklekî wilo bi rengekî şexsî û kesayetî ez dibînim bi rastî cê mixabiniyê heyana ne kesê di îtîlafê dimayî Gerek ji roja roja xwe neketa îtîlafê de gerek ji 2012 du 13 di wexta berê şoreşa Sûrî hat guhertin gerek tev li wan wê opozisyonê nebaya. Bes mixabin wilo bûye. Îro wa îca divê em vekişiyane. Tiştê giring ji me re gelkî gelkî ferz ge îro wek dibê nerînek û biryarek Kurdî yekker û bi hev re hebe. Yani em em mişkilem defterê berê vegerin pelê veger belê vegerin nakukê berê em ê gelek tişt em em îro ji mer lazim em derheqe gelkî dîrokî denê û gelkî mezinê û ji mer gelkî lazimî îro em hev bigirin û ji bo biryara kûlo bihêz û xurt a Kurda derkeve. Ji ber li heya ji me bê em ê piçkî çavê xwe bigirin û em jê derbas bin. Em jî em jî çavê xwe bigirin lê ji bo ji bo nêzîkbûna Kurd û Kurda eva jî pirsgirêkekî bû vay eşkere kirin ya jî beyanekî dan gotin me xwe jê kişe eva ev problem jî li ortê nemaye eva jî ji wî alî ve gelekî baş bû ez dibêjim. Baş e yanî wek te dî bi kurmanciya me gundî dibê piştî hasil giya Mûsil bes baş dîsa baş e. Dixwazim ez ser tişkî tenê bisekinim do min beyan xwend danîne muhin الرئيس أحمد الشرع رئيسا للبلاد قولوا رئيسا للبلاد يا ولد شقال بربي سكنين. Lê wilo gotina bîlad seqafî yan ez qisûrê ef kum belkî gotinên bi erebî tên ez nizam gelkî Na na ez fehm dikim qeynake. Seqafî wexta tu bîlad tu tiştî wilo xweş dibêjî li bîlad yanî ana Ehmed Şer'a bû reîsen lil bîlad ya ma heta tehnîa wan ne weka xelkê bû reîsen lil bîlad bê reîs hikûmet tesrîf emal. Ne ضروري ولو انه هن الرئيس احمد ما احمد الشرع بانتخاباته هاتيه ما احمد الشرع كردستان شيكريه. Em ê werne wî mijarê mijarek me heye li ser wî em ê werne wî derê. نابێژم نو رئيسا للبلاد ئەم گوتنا رئيسا للبلاد گەلکی بمگران هات وەختا تشتش کرد دبێ رئيسا للبلاد معنای تشتشکی خوش دبێژێن و يعني ولو دنیا بووی بهار و خوش بووی البلاد معنای ثقافي كوير تێ ئێوان ولون رئيس يعني يعني ez ez wek şexs ji bedêla him baba min newlo bigota û asan min tehniya netişan çi bas tehniye bişînim ji bo zê tehniye bişînim yani. Yani ما مثل حال tehniye bişînim bes zêdî wilo yê miz nabêjim a a giring ji me re îro bigên hevdû hew. Belê birêz İbrahim tu çi dibêjî? Yani elbet opozisyon ku tu bifikirî ev dewlet tiştê ku opozisyon bike hemî ji ew kê wî rabû yani opozisyona wî ji ortê rabû û wextê ku opozisyon bela bû ji xwe meriv ji hev bela dibe û xilas dibe diçe ji beyanekî wisa mana wî çi ye bi çi kîja manayê dikare bêje ya jî daxwaz Pêwîstiya wî gotinî bi çi heye ku meriv ya jî dixwaze sînyal bidine ku meriv tiştek wisa bêje? Baş e. Mamoste Evdilbaqî li min derî ez ketim melebê de ana ka ana ez di golar de min. Bi îtîbar ez endamê nûnertiya enkesê min nûnertiya encûmanê min dewletê Skandinavî. Tu zanî gelî hevala Mesela name wextê got yek dişîne. Mamoste İbrahim kusurê efû bik walla min nizam zanî ba min giran nedikir. Na na li cem ebeden qet problem tune. Ev wek dibêje protokolatin yanî di neqeba kesê ê go siyasetê dike protokolatin yanî. Ev tişkî ne bîska din me got me got ev insana mejî wî yek du do sê ev nerîna me û nerîna gelek ji hevalên me nî ê hundirê encûmanê dijî nerînê wana wilo ne. Ez ji te re nabêjim hevalê encûmanê tev de ev nerînê wan e na. Ez nerîna beşik ji wana ev nerîna wan e wek nerîna min e. Yanî wek ku me got wextê ku yek namakê dişîne ji kesekî Got, Bê hilbijartin wele neyê hilbijartin wextê ku derbasî ketî di mensibekî deverkê de ev xîtabekî yanî. Û wek ku hûn dibînin jî dewletê dinyayê dewletê dinyayê ê herî mezin ê ê ku suferaê xwe şandin ê wuzeraê xwe şandin cem yekser ew navê wî na çi ye wezîrê ê Yê wezîrê Elmanya û wezîrê Fransa her du bi hev re hatin cem wî nav serdana wî kirin û wek yani wextê ku yek tê serdana wî dike wek pîrobaziyê pîrobaziyê lekê yanî. Baş e. En kesê wextê ku ev rîsalename jêr şandî êm li cem min ne problemekî mezin e yanî. Berî wêna jî General Mezlûm Ebdê jî Pê re çû rûnişt bi hevdû re, guftogo kirin bi hevdû re ser hêza eskerî û ser û bi taybet Birêz İbrahim em behsa wî nake em behsa xwe paşkişandina protokol ji opozisyona Sûriyê ye em behsa wî dikin. Tamam. Ez ê bêm ser wê jî. A encûmanê got xwe ji îtîlafê xwe kişand. Ev jî wek dibêje wek encûman giş laşekî siyasî ye yanî. Ji roja ku ava bûye laşekî siyasî ye. Wextê derbasî îtîlafê bû wî çaxî îtîlaf jî sê ribê dewletê dinyayê piştgirtiya wê dikir. Ew opozisyon bû yanî. Ji xeynî wê tune bû. Opozisyona a ku dijî rejîma Be'es dijî rejîma Esed bû îtîlaf bû. Kesî wê tune bû. Munasa Mosko, Munasama Munasama Mosko hebû. Munasa Mosko vê taliyextê got çêbû. Munasa Mosko jî ew jî wek dibêje Baş e li vir li vir pirsekî efû madem ku ji hikûmetê re. Bi qewettir ji wî zêdetir opozisyon tune bû. Çima ew niha li ciyê ciyê Ehmed Şer'a nînin û Ehmed Şer'a li wê ye? Dizane mamoste ez ê pê dibêm hîne ez ê ji te re şerh bikim. Ev dema ku encûman di hundirê îtîlafê de bû ew dema ya îtîlaf diçû her deverê navdewletî rûdinişt. Heyanî wextê ku rejîma Esed hîn hazir bû civînê ê êl Cinêvê û êl devera ku wextê ku rûdiniştin û ji bona ku destûrê binivîsînin, îtîlaf beşik jê bû û encûman jî beşik jê bû yanî. Encûman wextê ku diçû mufawedata di heyet mufewedat de bû, ne bi navê îtîlafê diçû, bi navê xwe ke encûman diçû di hundirê heyet mufewedat hazir dibû. Û di hundirê îtîlafê de jî ew jî wek tu bê grûpekî opozisyonê bû yanî. Kurd got tu di nav nav opozisyonê de be tê li ku be? Li wî çaxî de yan tê hevalê nîzam be û yan tê hevalê opozisyonê be yanî. Wextê got îtîlaf ava bû. Wî çaxî vê demê de ev dihat xwestin. Lê îro roj nîzam nema. Beşar Esed reviya, rejîma Sûrî ket, Hizba Beis nema li ser wek dibêje hukm li ser Sûrî dike. Şerh ket şûna wî de bi çi rengî bi çi hawî bi îşê me jê tune em nav em nizanim bê. Elmuhim ew anheka Şamê kontrol dike, Sûrî kontrol dike. Encûman nema mayî opozîsyon. Encûman mayî ew jî ciz'ekî ji vê dewletê yanî. Û îro roj min ser rûpela xwe jî min ser rûpela xwe nî a Facebookê rûpelek me nî biçûk heye min ser wê jî min min daxist min got ev vekişandina encûmanê ev gaveke bi aliyê got kurd û kurd li hev werin û minesa kurdî ca çêbibe. Ji ber ku ana em ketin qonaxekê dide Opozîsyon nema, dewlet nema, ma li vê derê wek dibêje kî îca vê kaka hanê li hevdû behr bike. Li vir go kurd îca gog ne li cem hev bin, wê gelekî bixesirin. Encûman îtîlaf hîn heye, îtîlaf erê qels bûye, lê îtîlaf heye anaka biryareke îtîlafê standiyê ne. Mekatibê xwe ji Stenbolê neqilandî anarik mekatibê xwe Şamê ve dikin. Îtîlaf hîna kelaşek îtîlaf heye bes opozîsyon nema. Îro roj wextê encûman ji îtîlafê hat kişandin wek got min got derfeteke îca ji terefê hevalê me nî ê terefê din di got wek dibê munessa kurdî ava bibe û vê derfeta piştî ku nîzam ketiye îca derfetikê û wek dibêje mafê kurdî, hiqûqê kurdî bi dest bixin îca. Em giyane istihqaqata îca aneka. Bi erebî ez dibêjim îca em giyane merhela istihqaqata. Istihqaqat di vê qonaxê de encûman ev gavaya avêtî gavekî ev jî gavekî siyasî ye ji bo têkev xidmeta qediya kurdî ji miletê kurd re ji rojava re. Belê. Belê gelek spas mamosta Elbaqî ez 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 werme bate. Mamosta Elbaqî ez eynî pirsî ji te pirsîm. Mêvanê me mehwêj dixwaze biaxife ez ez ê paşê bidime wî mafa ew kê lê lê bi rastî pêwîst kir ku meriv beyanekî belkî ji bo aliyên Kurd û Kurdî ku bikarin bigihîjin Xalekî nakok jî ew bû ku ew jî ji ortê rabe, beyanekî wisa meriv bide. Dikare meriv beyanek wisa bide, lê dibê meriv binê wî jî tijî bike wextê ku meriv wî beyanî bide. Lê demekî de ku ku opozisyon êdî tu opozisyonekî ew kek wî opozisyoniyê li ortê nemaye. Beşer hikûmeta wî çûye niha niha Ehmed Şer'a hatiye bûye reîsî cumhur li wê û va ji xwe re îdarekî jî çêkiriye û dinya jî va wî nas dike. Êdî êdî divê behsa opozisyonê nemîne. Va birêz endamên berpirsên ENKS'ê maqul wisa dîtine ku ji xelkê re jî eşkere bikin bêjin me ji opozisyonê em me xwe kêşa. Lê bi dîtina wextê ku digotin xwe me xwe kêşa dê bigotana êdî opozisyon nemaye ji bo wî jî em jî nemane. Çi dibêjî? Belê ez ê bêjim Kek Ibrahîm bi rastî ezîzek e, bi rengekî diplomasî gelkî axivî feqîr û ne wê tişta eşkere bike ez ê eşkere bikim ji ber ez kir mirovekî bêguman em hemî Yani hewedarên an jî hogirên enekesê ne lê belê ez wek mirovekî serbixwe ez dikarim tiştine eşkere bikim. Berî ana dema Yani ez xwe jî dostim lê lê divê meriv hinek tişta jî bêje yanî. Bêguman, bêguman. Kêmanî ana 100 kes li me dinerin divê hinkî tişna got tiştekî nû bibîzin. Dema ku şer hat ser desthilatdariyê ew derfet neda koalîsyona Ereba an jî koalîsyona Sûrî derfet nedawa. Dema ku me ji hevalê me kesê min dipirsî min digot baş e wexta derfet nadiwa hûn dîsa xwe vekişînin wê baş be. Digot na em xwe venakişînin dibe ku dîsa koalîsyon an jî ev îtîlafa ya ku heyî dîsa hinek ji wa bibin desthilatdar li Sûrî û dostê me bimînin. Yanî ew jî nêrînek baş bû ha. Yanî na bimîn hevalê we heta dawî hege dît yek hinek ji wa bûn desthilatdar di hundirê hikûmeta Sûrî dimînin dostê Kurda ji ber berî ana dostê Kurda bûn a bi vî rengî. Lê belê di vê dema dawî di şer'e çi got? Got ev koalîsyona ku heyî ez ez ê wa bînim mehkemê ji ber bi milyarê perê ku hatibûn terxankirin ji bo vê opozisyonê xwarin in. Ez ê wa muhasebe bikim. Ez ê wa têxim zîndana di Divê va pera eşkere bikin va çiqasî xizmeta miletê Sûrî kirinin di dema ku vî şerê şoreşa Sûrî hebû. Û behsa milyarê pera kir bi rastî jî. Bi rastî jî wiha bû yanî Qetar û Siûdiyê pere dan heta ku bê bes. Yanî tiştê ku min bihîst 200 milyar tirxan kiribûn ku bidin opozisyona Sûrî, 200 milyar dolar. Lê belê tiştê ku giya bûwa 50 milyar dolar giya bûwa. Yani ew perey gelek giya bûwa û eva karê xwe dikirin. Ev grûpatên an hêzên çekdarê got çêbûn, ji wa pera jî ew jî çêbûn yani bi rengekî ji renga. Lê belê ez bi gumana min ev gava ku enekesê an avêtî ne ji ber xwe ve yî, ti carî ne ji ber xwe ve yî, sîgnalek jêr hatiye ji dewleteke Ewropî xwe bikişîn ji koalîsyonê tevî tu berî her tiştî tu nayê muhasebekirin ji ber perê ku giyan te perê herî kêm giyanê we. Yê giyana nekesê wekî dî jî divê piştevaniya hikûmeta şer'e bê kirin, yanî bi kêmasî hêzekî weke nekesê bi rastî jî hêzek siyasî mezin e ku îro piştevaniya şer'e bike, lê be maneta şer'e jî tê misewgerkirin, yanî ew tê parastin bi rengekî ji renga. Bi vî rengî ev siyaset hat kirin. Yanî aneke ke Brahîm got ku îro mektebê xwe ji Stenbolê girtin hatin mektebê xwe li Şamê vekirin, ez nema werim mektebê xwe karin Şamê vekin ji ber wê şer'e doza wa bikin. Wê doza wa bike, mehkema wa bike, ji ber perê gelek hatine xeşkirin. A di dû Tirkiya bi xwe berra wa da, bi rengekî ne got berra wa da, ji war got xelas dora we nema, rola we nema, tiştê heyî hûn karin herin nêzîkî şer'e bibin. Şer'e çi got? Got ew karin hinek ji wa têkevin vê hikûmetê, lê belê teka teka, ne bi wek rengekî koalîsyon, wek rengekî îtîlafî hemî an jî wek laşekî siyasî na. Zaten mesela şer'e Di pêşerojê jî hizir dike, ti carî partî wê tune bin, ti carî hêzên siyasî wê tune bin, wê wek mesela Îmarat jî an jî Siûdiya Erebiya wê hikûmetê bi vî rengî jêr bêjin heger perlemanek çêbû di nav di kevana wê meclîs şûra be wek mesela misilmantiyê yanî wê çend heba ji her parêzgehekî wê têxi wir de ew in wê hikûm bikin û ti partî tune nin û di vê meseleyê de ew vê hizrî dike. Ji ber vê hawî ev mesela şertê gelekî giran danî ser koalîsyonê û divê va pereyê gelek pere yê ku hatin dest wa divê vegerînin ji bo hikûmeta Sûrî ya nûh. Bi ev rengê ha bi vî rengî hatibû mesele çareserkirin. Bi gumana min dîsa kesê ne dereng e, gelek gelek ka ser medya nivîsand û henekê xwe va kir, na na. Yani gerek insan siyasetê fêm bike, ev siyaset e. Yani dema got dikaribe tu xurt bibe bi rengekî ji renga, dema got di tîlafê de wê koalîsyonê wek Kak Îbrahîm jî got, rolek gelekî mezin dîst bi rastî temsîla miletê Kurd ji dervî welat dikir bi rengekî ji renga de bi rengekî diplomasî diçû Amerîka diçû Cinêfê diçû gelek dera erê tişt di dest nexistin ji ber koalîsyon hemî tişt bi dest dixist lê belê temsîla we hebûna we di nav vê koalîsyonê de dema xwe de tiştekî gelekî pîroz û giranbuha bû. Belê. Na ez behsa wî nakim, ez behsa niha dikim lê va va min wî mesela pera nizanbû, mesela mehkemê nizanbû. Va diyar e tesîrek wî yê mezin hebûye, yekî ji wan re gotiye wek cenabê te jî got zû xwe bikêşe hê ku mehkeme li dij we venebûye. Belkî Mehwîşxan jî viya bibihîse êdî ew jî gotinê xwe temam bike, kerem ke. Na tişkî pir li ba min nema, min naxwazim gelkî di vê xalî de bisekinin rastî bes ê min yani ana mamoste Abdulbaqî got ferz bû encûman ene kesê di opozisyonê de ba ne û di îtîlafê de ba. Heya demkê belkî ême bi xwe ji ewil didim gerek ji 2013 divekişiya ji vê pozisyonê gişî belkî ev aya nekî ne nerînek pragmatî bî yanî ne emûlo belkî wek em bi bi hisasê xwe dibêjin atifiyên dibêjin bes piştî derbasbûna Efrînê piştî tir derbasbûna Efrînê û îtîlaf Emeliyen bi bû îtîrafek ji îtîlafê derbasbûna Efrînê û û meclis perçak ji îtîlafê manayê meclis jî destê wê na heye di derbasbûna Efrînê de. Ez êm gerek wê çaxê ji xwe tim tim vekişiyaya. Ev ne hindik bû. Ev belkî siyasiyan bikelifiya li ser bes li ser asta Kurdî tişkî gelkî giring e. Ez êm qey wê zû bi zû Kurd ji bîr nekin vê na çilo derbasbûn Efrînê û encûma me ne kesê di di îtîlafê de ye. û tîlaf li Tirkiya rûdinên, guş li Tirkiya rûdinên. Yani ana mamoste Abdulbaqî te got gelek dera de diçûn û dihatin heyet tefawud li jina destûrî nizanim çi. Tevûlo jî me giş dişopandom heya roja îro çopîn trolek mezin Kurda tê nedistin. Ene kesê trol tê nedilîst ew rola kitibê ji birra. Erê nav hebû ne tune bû bes giş di bin navê opozisyona Sûrî de bû. Ew tibê wilo tişkî baş qew wilo taybet ji Kurda re Encûma meclis ene kesê pêk nanî ji Kurda re di wan wan heyata de. Ana mamoste Brahîm got istihqaqat ana hene, qusûrê efû bikin ez ê wê bêjim belkî nexweş bijî, istihqaqatek îro Kurd bikin ne ne ene kesê aniyê. Xelkê Bakur û Rojhilata Sûrî Kurda û kesê din û qesedê û xwîna şehîda istihqaqat îro anî. Îro qewetek in Ne wilo ji ber xwe vê hege îtîrafek bibe û li heq bistînin yanî ne wilo wê xelk wilo xelatê bi me vekin na bi bi nevala hatî bi tabê hatî bi xwînê hatî bi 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 şer û bi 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 berxwedanê hatî kirin. Festihqaqat bikin jî ne ene kesê kiriyê ez nabêjim belkî rolek siyasî heya demkê lîstiyê cê rêzê ne gelek û ez bi xwe yanî dostim bi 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 gelek karê yanî bi Em hêvî bûn gine wilo baya weda êm zî îro dibînim gene kesê ket gelek şaştiyên giran di heqê Kurda di birastî. Û birastî ma gelek tişten bes ev xal gelkî berfireh e. Em tê biştexilin xelas nabe heya sibê. Belê gelek spas, gelek spas. Kek Mîrza Kek Mîrza dixwazim wilo komentarekê ser gotinê me weş bêjim. Yani bo xelkê kesên me jî temaşe dikin ew jî bibihîzin. Yani dema got tîlaf hebû Dema tîlaf hebû yanî ev koalîsyona opozisyona Sûrî hebû meselak siyasî bû. Meselê ev hêzên çekdar digotin em ser bi xwe nin, ev îtîlaf temsîla me nake. Belkî tê bîra we jî serokê îtîlafê carekê çû Cerablus an jî çû Minbic cî çû cihekî wiha xelkê wir êrîşî wî kirin û lê xistin. Wa digo ev hêzên çekdar ev temsîla me dikin. Ev mesela opozisyonê meselak siyasî ji dervî welat e ew çi karî dikin ew karê wa ye. Ve ji ber vî hewî barê enekesê divê giran nebe di vê meselê. Mesela Efrînê yanî em tev dizanin mesela planek navdewletî bû û çawa Tirkiya bi rengekî ji renga bi Rûsya re planek li dar xistin û heta destê rejîmê tê de bû ji bo ku kêmanî Kurda em jî em bê Hesedê ji wir derxin an jî PYD an jî YPK ji wir derxin. Planekî zêdî zêdî hecmê YPK jî bû, zêdî hecmê ENKS jî bû, zêdî hecmê Kurda teva bû. Ji ber vê barê wa giran nek û ez dê bêjim yanî bi rastî jî heger ENKS tune ba, erê em dibêjin istihqaqatê ser erdê îro ro mesela hebûna Hesedê bêguman rolek gelekî mezin lîst Yani bi parastina herêmê welew siyasetek vay tobawî hebû hevaltiya gelan û niza çawa û ereb xistin nav xwe de û çûn herêmên ereba yani ev jî mesela gelkî mesela me kurda tevlî hev kir lê mesela ku hişt ku kurd wek nav di ser saheta siyaseta navdewletî hebe enekesê bû. Enekesê karekî baş kir hertim wicûda wê di wê opozisyonê de di hemî mihafilê diwelî de temsîlek xweşik kir û li gor li gor imkaniyatê hebûn li gor tiştê ku hebûn dest xistin. Heta tiştek têzê vê bêjim Lavrov carekê tiştekî balkêş got. Ez dev nabêjim kesekî bi tiştekî balkêş got. Got dema hene kesê tê cem me em ji wan dipirsin mafê wek Kurda li Sûrî çi ye? Dibêjin hege bigê seqfê me bigê federalî tiştekî gelekî baş e. Negê federalî bi kêmanî mafê me yî netewî bê parastin û heqê me bê yanî tiştê tadan me jî bê kirin ew jî bê tawîdkirin û heqê min me vegere. Ku wexta em dirin cem PYD'ê em bi war didin an jî bi HSD'ê re. Dibêjin na em dixwazin demokratiya Sûrî teva û em hemû gelê Sûrî em biran in. Wê demê ew tişkî bi dest yanî ji bo mesela kêşa Kurdî naxin destê te de. Tu nikarane Mehwe Şêxan tu bêjî wela istihqaqatê ser erdê bes ji bo wan e. Na istihqaq dîsa wek me got her du her du kar kirin bi rengekî ji renga her yek istihqaqatê wê henin ene kesê jî karekî baş kir di dema xwe de. Belê. Belê, ji xwe mijara me jî niha ne ew e, em ê wî zêde dirêj nekin. Lê eger birêz Kek Îbrahîm tiştekî bêje, mafê wî heye, lê eger na kerem ke. Te dît xwişka Delalî li ser erdê hêza eskerî ew diştexile lê li ser li wek dibêjin li nav dewletî encûman baş xebitî. Û xetek wê nî am hebû wek dibêje ji bona qediya kurdî bû wek dibêje tiştê ku dixwest tim û dayîm wek ku mamoste Ebdulbaqî jî anî ziman federaliyet dixwest la merkeziya siyasî dixwest li çi civatê di nava opozisyonê de baya bi nav dewletê wek dibê zilhêzî ê navdewletî baya li kî derê rûniştaya pirsgirêta pirsgirêka pirsgirêka kurdî de tanî ser masê. û dawa mafê kurdî dikir. Lê bi rengê siyaset di warê siyaset siyasetî de kar dikir, ne di warê leşkerî de. E, hevalê ê Yemenî ê Qesedê ew YPK û YPJ ew karê eskerî dikirin, karê leşkerî dikirin li ser erdê. Ew saeta wan xweş, wek dibêje hek devera kurdî parastin, hek wilo kirin karê xwenî, rola xwenî a wek dibêje leşkerî kirin. Lê ENKSê Encûman Di warê siyasetê de xebatekî têra xwe xebat kir û wek dibêje nerîna kurdî, qediya kurdî giyand mehafilê duwelî. Belê em barê mawej gelkî giran nakin. Mamoste Na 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 na. Na wala mamoste ez karim bersivê bide bes ez naxwazim em di vê xalê de bisekin wext kurt yana. Mawej xan ez ez li gel te me ez na naxwaz nahêlim rê Zav bi ser te ve werin ew ê bizan be. Spas sax be mamoste. Belê. Kek İbrahim madem tu li vir î em ê werin xala xwe yê sisê xala xwe yê çara e werin xala xwe yê çara eger ew bikin. Belê derbarê serokatiya Ehmed Şer'a ENKS û PNK çi dibêjin? Ez dizanim ku ku di destpêkê de PNK bi bi awakî eşkere û bêjin di warê siyasetê de meriv çiqa dikare çawa dikare bi ziman bike li dij derket got şer'î nîne got bi xwe xwe ew kiriye tayîn kiriye wê derê û ji bo wî jî ji bo me ew nîne em wî wek serokê Komar, Serokkomara ew kê qebûl nakin ya jî wisa nabînin. Em dizanin ku dewletên dinyayê wî xistine wê derê. Gelo ew ziman dê wisa biya yan na ez ê wî ji te bipirsim. A duduya ene kesê jî bi zimanekî wisa kir ku Ehmed Şer'e derxist mîna ku çawa ji aliyê xelqekî ve bi hilbijartin, bi nizanim destûr, bi nizanim çi û bi wî awayê bi nav kir, wî mezin kir û pesna wî da, wî jî wek wek serokkomar da qebûlkirin, wek serokkomar bi nav kir. Cenabê te van gelo ji ji aliyê Kurda ve ku em bifikirin di nav statuya ku ana Kurd li wê ne, gelo pêwîst bû meriv her du alî ji bo her du aliya dibêjim bi wî awayê xîtab bikira ya jî bi wî awayê beyan bidaya? Birêz İbrahim ji te dipirsim. Dizane Kekê Mîrza, de tê destpêkê jî me got ev protokol hatin di neqeba kesê wek dibêje siyasetmedar de bin, wek dibêje pîrozbahiyê wextê dişînin ji seroka re devera de ev protokol hatin yanî tu nikare xwe jê birevîne. Tu miletê Kurd tê ciz'eke ji miletê Sûrî. Tu nikare xwe jê derxînî ji wî sînorî yanî. Ehmed Şere wek got destpêkê dijî me wextê me anî ziman, Ehmed Şere bi pîlanek navdewletî hatiye. Wextê pîlanek navdewletî hatiye çênabe ti jî wîna bike dijmin ji xwe re. Ana di vê merhelê de, di vê wext qonaxa ha de Ne, em nabêjin bira dijmin be, em nabêjin bira dijmin. Em dibêjin bi zimanekî siyasetê meriv dikare bi awakî din bigota. Têkiliya xwe tu jê qut neke, namak jêr şand ne problemek e, lê. Heya anhaka encûman bi tena xwe neçûyî Şamê û wek dibêje rûneniştiye pê re ya dawa rûniştinê pê re nekiriye yanî. Heya anha encûman li benda PYNK'ê ye û hevalê me nî ê PYD'ê ne got civatikê bikin bi hevdû re dibin siya serok General Mezlûm Ebdê re û xelkê wek dibêje Emrîkan û Ferensiya re. Li benda vê civatê ne ku vê civatê bikin ji bona grûpekî kurdî çêkin. Munassa kurdî bi yek deng bi yek rengî ji bo ku dawa mafê miletê kurd bikin li Sûrî. Şer e, wek ku me destpêkê jî me got çênabe meriv şerî bike. Di vê di vê merheleyê de yanî. Kerek. Belê yani helbet em nabêjim mire şer şerê şer'a bikin lê lê wextê ku meriv li li ewê Kurdistanê dinêre, li Rojavayê Kurdistanê dinêre, rewşa wî, siyaseta wî, gelo ew her du ziman çiqasa hem nêzîkê hev in û çiqasa dû ewkê hev in jî. Yanê tu dixwazî Ew kê Kurda yekîtiya Kurda çêkî, dixwazî Kurda bixî yek deng biçenî Şamê, lê yek ji me radibe wiha dibêje, ev ê dinê jî radibe tam eksê wî bi awakî din dibêje, eva jî gumanekî û û bêhêviyekî dixe nav gelê Kurd, dixe nav taybet li Rojavayê Kurdistanê û bi giştî li Kurdistanê dibêje wala va dîsa ev tişta pêk nayê. Yani ew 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 jî dixe nava millet. Yani dibiya dibiya her du bi hev re madem ku dixwestin dixwazin bibin yek bi dengekî biçin Şamê dibiya bi yek xîtabekî xîtab bikirana. Kekê Mîrza wek dibêje encûman li halê xwe ye û PYNK li halê xwe ye. Ev laşekî siyasî ev laşekî siyasî ye. Ne encûman kare nerîna xwe ser PNK'ê ferz bike û ne PNK kare nerîna xwe ser encûmanê ferz bike. Di nerîna encûmanê de ino têkilîkî siyasî bi anaka wek dibêje bi Ehmed Şerê re dike. Wek ku min got nikare dijiya wî bike anaka. Ji ber ku dewletê navdewletî tev di têkiliya wî ana dikin. Û wek got berî ana jî min anî ziman General Mezlûm Ebdê bi xwe jî çû pêr rûnişt. Belê. Wextê ku pêr rûnişt wek tu îtîrafê pê dikî wextê tu pêr rûdinê. Pêr rûnişt îtîraf pêr kir. Baş e PYNKê tu ji bo çi tu dijî wî tu dike? Ev pirsekê ji PYNKê dibî yanî. Tu ciz'ekî ji vî welatî. Û îro roj em bêjin em nebêjin Ehmed Şerê li Şamê rûniştî li Qesr Şe'b Qesr Cumhurî rûniştî. Ew hukm li Şamê dike. Îro roj wa ye pasporta çêdike. Wê pasportê wî na li dinyayê gişî wê bimeşin yanî. Kî bixwaze pasporekî Sûrî çêke, hewîk Sûrî çêke wê here ew steyrkê ew ê teyrê sê steyrikî ja wê ser paspora wî be. Îzen eva ya di nava dewleta de ev mu'teref pê. Ev pirs gerek ji PYNK'ê bê kirin baş e hîna me tiştik me nekiriye. Hîna em Kurd em negihane hev. Çima tê dijîtiya Ehmed Şer'e dike? Ana di vê qonaxê de çênabe ne mero dijîtiya wî bike û ne mero gelekî jî wek dibêje xwe têxe bin çengê wî dî yanî. Lê mero têkilîk siyasî pêr bike. Ter namak jê şand ne mişkilak e. Mezlûm Ebdê çû pê rûnişt guftûgo pê re kirin li ser xalina ne mişkilak e. Ne problemekî mezin û me wek dibêje Rojava nehatî firotin. Lê a girîng aneka go PYNK û Encûman go li hevdû bikin go grûpekî munessak kurdî bê şekilandin. Belê. Û dûrê Yan nama goy bişînin. Wek dibêje encûman ne cerîmak kiriye û ne milet wek dibêje dayî kuştin. Namak siyasî şandiyî ji vî zilamî re û ev zilama ya dinya giş îro îtîrafê pê dikin. Tu li kur e yanî cihê te li nav dinyayê li kuî derê ke kurd Çi hêza te çi quweta te heye heyanî te bêjî Colanî em namê jêr naşînin. Ez ne wek we yanî ke ez dibînim Colanî Ehmed Şere insanekî wê Sûrî ji mer bike cinet û Sûrî ji mer bike bihişt û nizanim çi na. Lê ana di vê merhelê di vê qonaxê de divê ti teamilê ti têkiliyê bi siyasetê re bike ti têkiliyê ti pê re bike çênabe ti muqataa wî bike. Heyanî got ti bigê merhelakê got ti zanibi serê te li ser çi bi elîfê ye. Tê qutbirîn pêr bike yan tê pê re berdewam bibe. Belê. Belê. Gelek spas. Wextê me zêde tune. Eger na ciyê nîqaşê zehf e li vir, ez ê bêm ba mêvanê xwe Mehwêş Xan. Ka ew ji bo her du van her du peyama yanî Ew kekî di wez'ê Kurda de, di rewşa Kurda de gelo pêwîst dike her du peyam jî bi wî awayê ku derkevin di warê siyasetê de çiqasa bandora wî li ser me heye û di warê ku lihevkirina me de çiqasa bandora wî li ser me heye. Kerem. Spas mamoste. Bi rastî ez qusur efûk mamoste Brahîm bes piçkî ez nirim bi rengêk mamoste Brahîm pê diştexil û diaxive piçkî xeter e. Yani li ser ne bes asta siyasî li ser asta Em ê xwe bêjin, em ê wî nebêjin. Na mamoste dixwazim ez ê çi tişkî şirove bikim bes ji kerema derxim. Piçkî wext bid min xem nake. Kerem ke. Yani em ev 54 sal di bin istibdadekê de bûn û di bin diktatorîkê de bûn û berî wê jî bi sedê sala ev xelkê vê vê herêmê di bin istibdada de bûn ne. Îro Ehmed Şer'a hat, Ehmed Şer'a bi rengekî hat, bi rengekî ne inqilaba eskerî bû jî. Yani rengekî ecîb û xerîb bû û cêşek ana çêdikine cêşê jî ne beqayê cêşê fesail in. Yani yekcar şer'iya wî tune. Çê nabe em wilo di cî di jêr bê welle ti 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 şer'î. Ji xwe gerek em jêr bê ti ebeden ne şer'î û şer'iyê nedênê zû bi zû. Û em hêvî em em hêviyê xwe li ser kê deynin? Em ê ne li ser kesayê ku yek ku deynin. Em ê li ser ehzaba deynin, em ê li ser tehalufa deynin, em ê li ser kesê demokrat deynin, li ser munezemata deynin. Wexta ene kesê Mecmûa hizbê di me yî ji salê 50 di heya ana bi komek hizbin di nav hevdû di tên dibê nuhene الرئيس أحمد الشرع رئيسا للبلاد تشرعي كامل ددي كيش ترقو ماموستا شرعية دان أحمد الشرع ولاتي خلقي يكي شرعية نداي أو سعودية وزير خارجاي هات التنشتا يسكني أو يقو برن جنب حيانا فرنگك نداني هنكي غاسات دانش بو خلقي فرنگك جبو إعادة إعمار جهين سوز نداني Fransa û Almanya rojê carkê şerta tînin ber guhê wî nadibe filan tişt û filan tişt. Emrîkana iqûbat li ser nih kirin. Îtîraf pê tune heya ana. Belkî ana berdewam jî bike. Bes ebed ne şer'î ye. Bes wexta tu peyamkê jêr dişînî tu jêr dibê nuhenne el-reîs reîsen lilbîlad tu dibê qey yanî bi întîxabatin wilo not û neh sedî derketiye. Evaya û xasa ji ehzab û komek ehzabê xwedî tarîx û dîrok û tê şer'iyê didê. Ême ez dibêm ana em em çopînin kesêk Ehmed Şer'î dibînin di Qesrê Cumhurî de. Êk dirin hema li ber rûdinên û xwekirine diktatorkî ne hijmar çê dikin. Berê nexweş in ne tebîî ne ev kesê muteterifê îslamî ev çekdar û kes îca tê îca wê xelk jî tê wê jêr bên wala Ev vî rengî mamoste ez ana gelka nas dikim munezematê ev êk jêr dibên ê ê ê civaka sîvîlî çûn ew dîtin nifşna jê çûn muqabilê rûniştin jêr got divê tu wilo bikit berî demkê bi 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 kesê evê aîleyê şuheda a rû ê ê hebsçiya re li ba rûniştin jêr got tu îro mesûl di ber git navê zarê me bîne tu zanin bêlkune jê xwestin filan tişt filan tişt filan tişt. Îro ji Ehmed Şer'î divê em li ber deynin bê wilo wilo wilo. Çênabe em xwe bikin di bin çengî wî kin. Şer'iya wî tune kê got şer'iya wî. Û ji xwe aslan divê êm zana di nav civaka a Sûriya cîna a Kurda cî dibêjim. Divê tehalûfatê berfireh çê bibin. Kesê demokratî re kesê gi piçkî medenî bin ilmanî bin bi Kurda re Kurd hêza wehîd in di mintîqê de îro Hêza wehîd in gi meşrû'ê wan î tenwîrî ê ê ê ilmanî ê medenî heye. Gi ew jî xwe wilo bikin xwe bikin wek kesê din î yanî yekcar mentiqe giş têk çûn ne bes kurd tenê têk çûn. Ca ev xîtaba ke em xwe têkin bin çengê Ehmed Şer bikin dost ê me ez nerim xîtaba Mezlûm Ebdê ne xerab bû. Xwe nekirî dost bes divê me mufadata dikin divê hêvî hene qut nakin. Çima em ê ne xurt bin îro kaxetê xurt dest me hene. Çima me bê reîsil bîlad, reîsil bîladê çû halê çi. Qusûrê efû bike, belkî ez piçkî min. Baş e, gelek spas. Gelek spas. Mamosta Elbaqî. Cenabê te çawa de min her du mêvanê me jî behs kirin. Bi rastî ji du alî ve ji bo min ew bû yanî balkêş bû. Yekê jê her du alî ku dixwazin nêzîkê hev bibin, dixwazin bi yek dengekî biçin Şamê lê beyanekî siyasî wisa didin ku qet li hev nayên. Her yekî bêjin 180 derece ji hev dûr in, ji hev dûr in, beyanê wan ji hev dûr in, lê ew her du 180 derece dixwazin û bi dengekî jî biçine bawî zilamî, bawî merivî, bawî mêrkî. Eva carekî ji bo ji bo yekîtî, ji bo hevkarî ya jî ji bo yekdengiya me nakok e, problem e. Du bi rastî ew ji warê siyasî de meriv aliyekî wek Kurda dikare xîtabekî wisa ji ewkê re bike, ji Ehmed Şer'ê re bike, hem ê aliye PNK û hem jî ji ê aliye ENKS'ê. Belê, ême ez bi rengekî dil meselê dinerim kek Mêrza, belkî berevajî we hinkî ez hizir dikim. Îro ro em karin bê meselak tektîkî ye, meselak dabeşkirina rola ye. Rolek yanî beşek wê bêje ez li gel şer'im, rolek bê na, da ku em sîgnalekê bidin şer'e, ino ne hemî kurd bi yek dengî karin bibin hevalê te. Ew jî taktîkekî siyasetê ye. Aynî ez wa dibêjim. Yani wexta wexta ene kesê Wa te rê pêxist mamoste te rê pêxist welle. Te ew xelas kir. Divê çareserkirinekê bibîm ya me hol. Yê me dibêjim bêguman ene kesê beriya me jî got ti carî karekî nake ille go ne ew jî sîgnala dibîne ji dewletên zilhêz nûna bêj okey îro ro em ê vî zilamî bihêlin. Şerh yanî ew wexta ew ji xwe re dibêje cano heta çar sala wê destûr bê nivîsandin an jî wê hikûmetek çêbibe demek çar sala wê bimîne. Îja wê çaxê em çar sala wilo destgirtî bimîne em ê bendî bin heta ku piştî ku tiştek çêbibe na na îro ro helal sifra hazir e. Kurd wilo dibêjin sifra hazir ew e. Em bêjin em em hizir bikin înqilabek eskerî çêbû ku cêr bêjin ku ekûpêrt. Yani înqilabek eskerî çêkir û ev desthilatdarî mewcûd e. Em bivên nevên divê em diyalogê pêr bikin. Em jêr bê okê tu heye û em karibin îcar tiştê xwe jêr bêjin. Tiştê me pêk were gelekî baş. Tiştê me pêk neyê bi zaten em opozisyon in. Ji roja ku Kurd xuliqîn li ser rûya zemîna erdê em muarid in. Em muaridê hemî dewletên ku welatê me dagîr kirinin. Yanî ev gerek hebe. Heta ez bê ji xwişka Mehweş bipirsim. Yanî Beşar el Esed mirovekî şer'î bû. Şer'iyetê hat ser hukum. Na. Bes çiqa 24 salat berdewam kir. Û wexta ji Kurda re got werin di dema destpêka şoreşa Sûrî ji eneke sêr got zaten ji ji tevgera siyasî Kurdî got Kurd got na tê ana bikeve û em ê heqê xwe bistînin. Pişt ve hevalê me yê PYD çûn û desthilatdarî dest dan Beşar el Esed û va bûn xwedî hêzek, hêzek eskerî. Yanî kare ev siyasetek bi heme. Dîsa ez dibêjim ene kesê karekî baş kiriye ji ber ew dibîne wek meselak diplomasî hemî dewlet tên cem vî kesî va îro ro ev kesê anêkê Fransa doza wî dikit bê wer misteşarê Elmanya jêr bê wer Elmanya dê me xelas yanî bi rengekî îndîrekt bûyî serok tu bivê nevê. Em jî Kurd divê em bêjin okê tu serokê pîroz be em karin ja diyalogê bi ter bikin. Mesela PNK'ê Kek Mêrza îro ro ew jî dibeşe bi rastî. PNK'ê heye û HSD'ê heye. HSD'ê wexta dirê eşkere diriya Amerîkana re diyalogê bi meselak eskerî bi şer erz dike ji heqê wê ye. Wê çaxê ew ji PNK'ê dibêje tu wek meselak siyasî bê naa. Em hîn îtîrafê te nakin wek serok. Ew jî karin meselakê tektîkî dilîzin. Ji bo çi seqfê xwe yî daxwaza bi bilind bikin. Ino meza em eskerî em karin bi te re bin lê mesela siyasî ne bi te re ne. Mesedê ne bi te re ye. PNK ne bi te re ne ev partî. Divê tu wa razî bike. Yanî ev jî heye. Yanî mesela divê hemî ji yek ji hemî aliya bixwîne Heta ku biryara xwe bide ino ev keseyanê ke çima wiha dikin. Ti carî mesela Yekîtiya Kurda naruxîne ev mesele na bi gumana min bihêztir dike ino ew jî sîgnalekê didin şer dîsa dubare dikim ino ne hemî Kurd wê bi te re bin heger tana bi seroke heta tu warazî neke ku tu warazî kir zaten tu serokê Sûriya zaten ji me re wek Kurda. Kî li serokê Şamê bi ji me ne derd e. Derdê me ew e ku mafê me li herêmê me Rojavayê Kurdistanê, perçê Kurdistanê bajarên me mafê me misewger bin, mafê me yê netewî, çandeyî, siyasî, civakî em wek mirova xwedî bibin, muwatinê wetandaşê reqem yek ne reqem sê. Ev yê herî giring ji me re. İnşallah Efrît li Şamê bin ew serokê wê bin. Belê, temam. Belê, gelekî spas. Ez bawer nakim ka mêvanê me di vî mijarî de tiştekî din bêjin. Dixwazim bes ez gotina kurt bêjim mamoste. Kerem ke. Yani mamoste Abdulbaqî ez nizanim ez piçkekî te re wilo yani ez nikarim gotina te dawiya te gozê ser bisekinim em girêdayî nib Sûrî vi ne kêfa me. Yani îro ro kîl Şamê hukm bike tesîrê li me dike mana destûra li Sûr li Sûriya bê biryarkirin û bê çêkirin ma me wê me em ê jî ne di bin siya wê de bin eyn federalî jî çê bibe. Em girêdayî Sûrî ve yani divê em zanibin bê wê kîl Şamê û çil Şamê dibe. Tesîra wê gav û deqe û saet li me dibe. Eyn federalî bijî. Kom federalî bijî ne federalî bi kom federalî bijî em girêdayî ne bi Şamê ve. Ji ber wilo divê em em xwe bihesibînin perçak ji emeliya demokratî Sûriya di wek Kurd. Yani em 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 li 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 devera xwe miqate bin li Kurdê xwe bes divê em rolek gelkî mezin jî bilîzin di emeliya demokratî Sûriya gişî de ji ber tesîra yê li me dibe û li deverê gişî dibe Rojhilata Navîn gişî dibe. Ez piçkî divê nade ez dêm gerek em rolek wilo yani bêtir aktîvtir bilîzin di mesela demokratî Sûriya de û bê kî li Şamê yî û kî ne li Şamê yî. Ji ber wilo ez dêm gerek em em wek Kurd bi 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 hemî rengê xwe yani hege enekesê bê hege ge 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 hesedê bin hege yani çi kesêk hebin gerek em rola muaradê bilîzin û muarade ne tim xerab e. Yani muarade bilaks welata bêtir li pêş dixe, welata wek dibê bêtir kare ava bike û xastan îcak ev şer û rengê xwe û koma gidanî dû xwe û gihatine li Şamê rûniştine. Xem nakim bes ez ê komentarekê bikim kek Mîrza. Taban min naxwazim ez û me weş. Na na komentar nîne lê ez dizanim em em te bev re dibînin ku Kurd vay muareze dike vay Tiştekî gelekî girîng e. Xwe dike lê dîsa jî dixwazî kerem ke biaxifel em ê mijara xwe dawiyê neaxifin êdî. Xem nake ev gelekî girîng e. Li ser dema Beşar el Esed xwişka me weş Rûsya ji Beşar el Esed xwestin. Got divê hikûmekî zatî tu bidi Kurda li hemberî wê ev leşkerê Hesedê hemî wê bibin eskerê te. Wê berevaniyê li ber te jî bikin. Wê çaxê Beşar el Esed qebûl nekir ji ber Îran nexwest. Îran qebûl nekir. Got çê nabe tu heqê Kurdan bide wan. Yanî em têxin ber çavê xwe. Eger Beşar Esed bigotane okê hukimkî zatî ji bo Kurda li wir û Hesedê jî bibe eskerê wê. Demek yanî kîl serok li wir bi wê ne ji mer yanî ji mer derd bêguman mesela ku niştimanî heger em bifikirin wetenî Heger Erebê Sûrî wek me hizir bikin û em jî falen em beşekî sereke nin di vê pêkhatiyê nav pêkhatiyên Sûrî tiştekî gelekî xweş e. Ev mesela tu dibêjî teorî ye. Bes wek praktîkê wer bi ebeden na. Kî bil Şamê seroktiya wê bike bêguman em ê têkevin îro heger hikûmeta şer'e hikûmetek demokrat be em ê têkevin perlemanê pêre em ê têkevin hikûmetê divê divê hebin. Yanî divê Kurdê me du sê wezîrê wê hebin di hikûmeta Sûrî de. Divê parlamentêrê me bi kêmanî li gor hejmara me em 3-4 milyon in, divê bi kêmanî 30-40 parlamentêrê me hebin di parlemana Sûrî de. Mesela diplomasî di va hemû balyozxaneyê Sûrî de divê hemû hertim jî yekî Kurd di do tê de hebin wek kesê diplomat. Yanî ev doza me ye. Hege mesela fi'len bi rastî welatekî niştiman bê bê avakirin. Mesela got neyê avakirin û îro ev şer e. Bi vê zêhniyeta xwe li wir bimîne û mafê min yek heqê min yê netewî dayî korî ma wî kir înşallah Şam hemikî bike ne Siûdiyê bike bike Efxanistan. Ji mir ne gelkî derd e. Ji ber îro em dibînin li welatê me Kurdistanê, li Kurdistana Başûr. Kurdistana Başûr tu wer lê bine wek sîstem, sîstemek sekular e, sîstemek elmanî ye. Lê belê tu her Bexdê û bajarên yê Şîa tu dibêjî tu tu nih Elî bin Ebî Talib li wir nih xuliqî li wir. Yani îşê me ji wa tune ye heger ew ew herêmê dîtir li Şam li Şamê be an jî li derekî dî be ew li paşverû bin an jî hizrekî wa yê olî hebin me çi ji wa ye wexta herêmê me yê Kurdî xweşik ave dibe bi rengê ku em dixwazin meselak medenî ye meselak elmanî ye. Û mafê me tê misewgerkirin. Mamosta em karin li herêma xwe ilmaniyetê pêk bînin û em dibin siya destûrek didebin. Hê ma ma pêk tê çê dibi çê nab mamosta. Sistema iqlîm ne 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 ilmanî iqlîmê Kurdistanê nîzama wê ne ilmanî mamoste. Yani pêtirê pêşketîtirê bes ne ilmanî. Medenî medenî. Belkî min gewle zêde kir medenî bajar yan sîstemek medenî ye. Weke mesela heger la merkezî hebe li Sûrî ne navçeyî wek got bêjin dikare dikare wek îro em li welatê Ewropa in tu ji li Ewropa ez li Ewropa bim. Îro ro li vir yani erê dewlet sîstemek wê ser hemî parêzera heye parêzgeha heye lê ew parêzgeh û ew beledî ew komûne Ew jî sîstemek wê heye ji bo xelkê wê, hinek biryara ew dide, biryara parêzgeh biryara dide ji bo meslehet berjewendiya va xelkê wê herêmê. Yani ne girêdayî bi hikûmetê hertim. Yani ev sîstem heye li hemû welata gelek welatê heye. Yeka vê vê sîstemê jî bînin Sûrî. Wexta la merkezî bi xelas em ê hikim li herêma xwe bikin, lê belê em tabiî Şamê ne bi rengekî ji renga. Em nizan mamosta vayay canî qaşek din û yani yek carek bêlim bernamekî dinê bêlim bernamekî dinê bergin ewloyî yani yani ana mesela destûra Almanî qewanînê nal hemî dera wek hevdû tiştin wek bi erebî dibê tiştin wilo wilo biçûkî girêdayî bi wilayetê belkî bê guhartin bes mebadê fewq destûrî hene li welata giş be girêdayîne dewlet ilmanî ya medenî ya misilmantî ya bi dîn û dewlet ji hev veqetandî ya neveqetandî yê giş be girêdayîne. Yani wexta gana îro şerع destûrkî deyne ey misilmantiya wilo işk û giran wê li me jî tetbîq bike. Wê li jina jî wê bê şerpa bidin serê xwe, wê bêniza çilo bikin, wê wê sed tiştê wê menahicê xwendinê gişî biguherin, wê gişî bikin Quran û û nizanim çilo. Ev her giş wê tesîr li me be, em nikan tişkî baş xwe bikin. Ele îca ku Xwedê ji me re çêk û em wilo ana li hev keve wed'um ji xwe re baş qe bibin ev tişkî din e. Bes madam em ê tev li Sûrî bin heya heya asta federaliyê jî em ê dibên siya destûrêk li Şamê bê biryar kirin. Ji ber wilo ez dibêm em mesela Kurdî girêdayî bi demokratiyê û ji li Sûriya. Divê em vê ji bîr nekin yanî. Erê gelekî spas wextê me nema gotinê xwe yê dawiyê ez bêm ba kek birêz Îbrahîm ew eva 20 deqe qet dengê xwe nekir. Ez dibêjim gotinê te yê dawiyê eger hebin kerem ke em ê werin dawiya bernama xwe. Bi rastî guftûgo bûbû derbasî hêna nebûm xwişka baş. Bi rastî wek ku min got ana min giyane merhela îstihqaqata nîzamê Sûrî çû şere hatiyê ev şere reîs e ne reîs e çawa ye ê demkî yî yanî pênc meh in şeş meh in saleke kes em nizanin bê çawa ye elhum demkî ye ev e reîskî demkî ye. Nerîna min de Kurd munesak xwenî Kurdî çêkin Peyenekê, encûman, bigihên hev û ser xalenê ê go bitefiqin û yek reng herin Şamê û wek dibêjib hek bi hikûmeta şer'e re be hek bi hikûmetik xeynî şer'e dû şer'e re be ev xwesteka min e û xwesteka min ji xelkê hevalê ê encûmanê û hevalê peyenekê jî ev şerê e'lamî û ev gotinê nexweş ser ragihandinê û ne li ser ragihandinê li civatê jî qut bibe ji ber ku em tiştekî fêde jê nakin yanî. Îro roj ku em her du cî PNK û encûman ku em li hev dû nekin û em ne bi helwestekî kurdî em herin Şamê bahwer bik em ê em ê çend salê dî jî di bin destê van erebat bimînin. Belê gelekî spas. Mehwîş Xan gotinê te dawiyê bi rêzekî ya jî bi deqekî. Bi rastî ez ji wek mamoste Brahîm dibêjim îro ji me re lazim e em bi yek dengî û bi yek hêzî û bi hev re û biryara me yek be ji ber dijmin îro gelkî yanî wek bêgefin giran li me tê xwarin û di heman demê jî em di derheqa gelkî dîrokî de ne belkî derfetek ji me re heyî jî em em wek dibê berjewendiyê Kurda pêk bên û hêviya wan pêk bên. Ji ber wilo jî bi rastî em wilo yek deng bin û bi hev re û alîkar bin û em karibin hêviyê xwe pêk bînin wê çikî gelkî giring bû em hêvîdar in û ez bên belkî yanî em giyan hêdî hêdî em giyan em em bigihên tiştêk em dixwazin. Û gelekî spas ji bo vê vexwendinê bi rastî û vê guftûgoya ku vebû. Gelekî spas. Mamoste Elbaqî gotinê te yê dawiyê hin eger hebin. Kêfa min jî hat taban Mehweş û Birahîm Merenin yanî bi rastî her du jî program dewlemend kirin. Ber çavê min e kek Mêrza eger şerع bi vê mentelîtêtê bi vê zehniyeta xwe yê ana bi bê guman Sûriye ber dabeşkirinê ye Eger ne dabeşkirin be jî wê hikûmetek ne merkezî be, her herêmek wê ew xwe biparêze û ew wê sîstemekê ji bo xwe deyne. Yani biborîn îro ro Elewî henin, Durzî henin, Kurd henin, Mesîhî henin. Qebûl nakin tu carî ji cara ino ev rengê ha ji sîstema olî bibe siyasetek ji bo hemî welatê Sûriye. Wê neyê qebûlkirin. Ji ber vî hawî gerek em Kurd yanî bêguman e yekîtî lazim e. û gerek e û divê bibe em karibin em jî wek herêm jî xwe biparêzin û mesela biratiya gelan ez her tim vê dibêjim mesela ereba û mesîhiya nav me de rêza wa heye lê belê bela ew ne her tim li pêş me bin em ê li pêş wa bin em ê doza mafê xwe bikin û misewger bikin dû re em ê li wa guhdar bikin û spas. Belê. Gelekî spas bo herdu mêvanê me hêja birêz Mehwiş Xan û Kek Îbrahîm. Mala we ava û em gelekî memnûn in ji hatina we û em hêvî dikin gelek carê din hûn bikaribin bibin mêvanê Çarpel Medya û Peyv TV'yê. Her wiha Mamoste Elbaqî ji bo te cenabê te jî gelekî spas bo wan şîrovê we xweş û em ji Temaşevanê xwe dawa lêborînê dikin. Me pirsê wan cara ha bersiv neda. Ji bo wî bira bimîne carekî din em hêvî dikin ku em bikaribin bersiva pirsê we û têbiniyê we jî bînin werin ekranê. Mala we ava heta bernamekî din hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we şevekî xweş. Şev baş. Şev baş, silav ji te jî û ji mêvandarê vanê te.